Temaşevanên hêja di ekranên Çarpel Medyayê dem baş ji we re şeva we xweş be. Temaşevanên hêja îşev bernameyê me ku taybet me plansazî kiriye. Wek hûn jî dizanin çend roj berê 22 Sibatê bi aliyê platformê zimanê Kurdî û platformê Tora Ziman û Çand ya Kurdî li Amedê 22 Sibatê kampanyayeke îmzayan dan dest pêkirin. Çend partî hene piştgiriya ev kampanya dikin û çend sazî hene piştgiriya ev kampanya dikin. Wek hûn jî zanin li Bakurê Kurdistanê meseleya zimanî meseleyekî girîng e û ji bo ku gelê me Bakurê Kurdistanê nikare bi zimanê xwe perberde bibîne û statûyeke zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê tune ji bo wî tekoşîn tên dayîn. Ev jî parçeyekî tekoşînê ye û du saziyên zimanê û ev kampanya dane dest pêkirin. Em serî de em dibêjin em ev kampanya em pîroz dikin û em dixwazin wekî malbatê Çarpel Medya em dixwazin ev kampanya bigîje armanca xwe û em jî piştgirî didin ev kampanya ji ber ku ev ziman zimanê me hemûyan e, ji ber ku zimanê me Kurdî bindest e, bê statû ye û ji ber ku zimanê me bibe xwedê statû û zimanê me bibe zimanê perwerdeyî, ev kampanya bi rastî me pir girîng dît û me wekî malbata Çarpel Medya em giringiyek mezin em didin ev kampanya. Ji ber wî me îşev bernameyekî taybet me ji bo we amade kiriye. Ez dîsa dibêjim hûn tev xêratin bername me û em bawer dikin em bernameyeke xweş û têr û tijî em bînin pêşwerê we. Îşev çar meyvanê me hene, her yek jî hêjan e, nav kampanya de cî girtine û cî jî digirin û pêşengiya ev kampanya dikin. Hem di nav Tora Ziman û Çand da Kurdî du meyvanê me heye, hem di navê platformê zimanê Kurdî di meyvanê me heye. Ji meyvanan me re yek jî berdevkî platformê zimanê Kurdî ye û ez dixwazim serî de em bi meyvanê xwe em bidin nasandin û em hêdî em dest pê bikin. Meyvanê me berdevkî platformê zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî ez dibêjim tu xêr hatî bername me. Dîsa endamê komisyona 21 Sibatê birêz Xeyrettin Altun ez dibêjim tu xêr hatî bername me. Salû çiman ser, serkevtin to rêvazena, çiman ser. Spas kena, Semed ku tu em şo amî programê ma mazaf teşekkür kenî. Lama em şo kurmancî ma Semed ku plansazî kerda ma to di mecbûr ma kurmancî qisê kenî. Bago kurmancî qisey bikirin. Roja bînzî ma zazakî qisê bike inşallah. Çiman ser, çiman ser. Soz bide to. O dîsa berdevkî dîsa endamê komisyona 21 Sibatê birêz Wahîd Aba xêr hatî. Merhaba Jber, merhaba temaşevanê hêja. û dîsa mamoste û lêkolîner û endamê komisyona 21 Sibatê birêz Murat Bilgiç tu jî xêr hatî bernama me. Xêra hedel webe nav xêran de bin. Temajavanên hêja ana ez pirsek gelek pirs me amade kiriye. Ez nizanim wextê me dê têr bike em li ser hemû pirsan em ê biaxivin. Ger ku hûn jî bixwazin li ser platformên me hûn dikarin pirsên xwe ji me re bişîne
em jî bigîjinin mêvanên xwe. Ana pirsa ewilî û pirsa ya herî mühim armanca vê kampanyayê serî de min jî got kampanyayeke îmzayane û hem de aliyê dijital hem de aliyê rûbirû û fîzîkî jî tê domandin nû dest pê kiriye. Di nava 6 rojan de xeylî mesafe hatine girtin û lê propaganda ev kampanya xebata ev kampanya pir mühim em dixwazin îşev li ser wan jî em biaxivin em bi Birêz Şerefxan Cizîrî dest pê bikin berdevkî platformê Zimanê Kurdî. Birêz Cizîrî ewilî em dixwazin eviya baş fehm bikin we bi çi armancê vê kampanyayê da dest pê kirin keremke. Kekê Enwer kampanya bi daxwaza bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, bila zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî bi vê mebestê dest pê kir. Ev her du daxwaz ji Kurdê me re ne tişkî xerîbin. Kurdê me bi salan e li pişt vê daxwazê dîtinê xwe anîne ziman, lê ez bawerim cara yekê ye got ew qase bi hawayekî girseyî Kurd partiyê wanî siyasî ji ter bêjim saziyên sivîl, mamoste, rûspî welhasil yanî gelek parlamenterê me êgo şaredarî kirine û gelek însanê dî bi vê mebestê bîst û duyê mehêm hatin cem hevdû me kampanya fermî da dest pê kirin. Helbet gelek armancê dijî hene mesela merû dikare wa jî bêje tiştê got bi ziman ve girêdayî be. Wexta got pirsa zimanê Kurdî gote jî kerem kir heger bibe yanî xwedî statû zimanê Kurdî bibe xwedî statû û bibe zimanê fermî wê pê re gelek tiştê dijî bên. Em va tişta jî dizanin lê em wana îro zêde bilêv nakin yanî mesela bêjin wê li zanîngeha wê zimanê Kurdî gelek xurtir bibe wê sînema bêtir îmkanê wê çê bibin wê îmkanê şanogeriyê çê bibin wê yanî wê sed û yek îmkanê di çê bibin wexta got ziman bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdê. Armanca me jî ev e em dixwazin got îmzaya kom bikin û ev îmze ne tenê li welat bin. Li derve jî li Ewropa jî li Rojavayê Kurdistanê jî Rojhilat jî li hemû deverê got Kurd lêne li Amerîka bigir heta Ewropa û heta Rûsya ciyê got Kurd lêne bila Kurd daxwaza xwe vekirî ya biriya nivîskî bêjin em piştgirtiya vê kampanyayê dikin ya jî biriya onlinê yanî seriya internetê her du jî her du derfê jî hene û em hêvî dikin got Kurdê me bi dilkî germ û bi hişbendî piştgirtiya vê kampanyayê bikin. Ev kampanya ne a partiyekê ye, ne a kesekî ye, ne a şexsekî ye, ne a saziyekê ye, ne a me hemaye. Hemû Kurdê got dibêje ez Kurdim û doza mafê xwe dike ev kampanya a wan e. Îca wexta got em gihan bi milyona îmzeyan helbet em ê pêwestiyê wê jî bicî bînin û em ê va îmza û daxwazê xwe bigînin deverê pêwendîdar. Ji serokatiya komar ê Tirkiye bigirin heta parlamenta wa, parlamenta wa bigir heta partiyê siyasî, heta wezareta perwerdê û çand û wexta got ev jî têrê nekir me nerî got me encam ji vê jî negirt em amade ne got em dewam bikin herin saziya Ewropa jî va îmzeya û ev îmze çi îfade dikin? Vîna Kurda, daxwaza Kurda îfade dike. Yanî Kurd wê destê me de hinek dane hebin wê destê me de em bêjin tiştekî got em pê digirin got Kurda îmze kiriye yanî milyonek û em dibêhîn bi jora wê de hey kêmî milyonekê nabe bi jora wê de çi qase be ew qase baş e. Em ê bibin ciyê lazim. Bi Kurdî ez niha wilo bêjim hevalê dijî Em spas dikin ji bo nirxandinê te. Birêz Xayretîn Altûn em heman pirsê ji te re jî bikin hûn jî nav kampanyayê de cî digirin li serî re heta ana yanî li gorê we jî armanca ev kampanya bi kurtasî çi ye? Kekê Enwer ez dixwazim serborîkî xwe dest pê bikim. Ez di gundê xwe de bavê min du tişta digot ax. Yek digot pişta min yek li pişta min îne digot ax. Yek jî gavek bi dewletê re rû dima digot ax ziman. Ax ziman, ax ziman. Ev 100 sal e. Kurd lêgerîna zimanê xwe dane. Her demê.
و به هر آوایی او خواسته که خوانی نجی لبله درای گشتی دا او خواسته که خو نکار بونه سدم چید و برای او به نکار بونه بری خستم بکن لیلو ام هاتنه بی مرحله پیشنگی پلاتفورم زمان دا کرد لگرینا زمان خود لسطح ترکیه و تمام دنیای دخوازه وی لگرینا خود وکی میناک نشان بده دوست شی برا ببینن دشمن شی برا ببینن کرد دوی مرحله ده چند خود ادبیات خود زمان خود ev lêgerîn ki bêhempayê ev lêgerîn ez bawerim ve bange di vî lêgerînê de seran serê Kurdistanê û li derveyî welat Kurd li ku dijîn bira li wê bin ez bêjim Avustralyayê de deh heb Kurd hene gerek dengê me here wan jî wan xwestekê xwe biriya internete ya biriya online o biriya imzayê fizîkî li cîhanê bela bikin em gavak vî kar û xebatê xwe li cîhanê û peywendidarê li vî welatê peywendidarê dewletê û pergalek heta niha em tune hesibandine hêna jî di vî welatê de gavak zimanê Kurdî tê xeberdanê divêne zimanek jê nehate femkirinê zimanek din zimanek nehate pênasekirinê tê xeberdanê ji wê yekê ev gavekî dîrokî ye di vî gava dîrokî de Kurd gerek mil bidin hev dil bidin hev dest bidin hev li ku dibin birayo li wê bin ji wê yekê ev kampanya mihîm e û biriya çarpel medya jî ez bawerim ew ê hemû Kurd dengê me bihîzin bihîstina vî dengî de tenê bihîstin ne mihîm e gerek di hêl pratîkî de hinek ew jî me ra gav bavên ez tiştekî wisa bang dikim carna hinek kara da divê ez tune bim jê ew bimeşe em vira bang dikin em divên Kurd li ku dijîn bira dijîn gavak yek tune be em kê min her Kurdekî wê kêmasiyê fehm bike û dil bide dest bide û vî kampanyayê em bi hev re bajon ev kampanya bira serkeftî bibûre silav û rêz niha ez karim vana bêjim Birêz Xeyretîn Altun yani min wisa fehm kir tu dibêjî bila îmzaya xwe bavêjin li ser online yan jî bi destan bi îmza ek bikin lê bira her Kurd jî wekî qadroyek ji bo wî xebat jî bike hûn eviya jî dixwazin yani ev keken wer ev kar ne karê kek şerefxane ne karê Xêreddîn ne karê heval Wehîd ne karê heval Murad e ev kar ev daxwazê gelê Kurd e ji xwe ev gavak destpêka vî kampanyayê de min berê got bavê min got ax pişta min ax zimanê min diçû mehkemê nizanibû xwe bilêv bike niha li Amedê ez bawerim pir kes di hêl tendurustiya xwe da jî nikarin herin bijîşta hal û ewhalê xwe gilî bikin ji wê yekê ev ya pir gavekî mihîm e em gerek bi her awayî her Kurdek li ku dijî bira bijî bira xwe wek aktivîstekî ziman hesab bike û bang em ê hêna rêçûna bernamê de em bêjin her Kurdekî jî sivir pêda gerek li mala xwe bi her awayî danûstandinê xwe yê rojane xewn û xeyalê xwe bi Kurdî bilêv bikin ew e yani bebeste we baş spas ez karim vana bêjim em bi Birêz Wehîd Aba em devam bikin Birêz Aba tu di derbarê ev kampanyayê de çi dibêjî derbarê armanca wî kampanyayê de Gelî hevala wexta 3 sal berê me platforma Zimanê Kurdî ava kir me konferansek mezin pêkanî ji siyasetmedarên Kurd
روشنبیرین کرد سازیین کرد ما کنفرانس پیکانی و کنفرانس هر یک جه ام ji Kurda ji bo ziman em çi dixwazin ya dinê em ji dewletê çi dixwazin ya sisiya jî em ji navnetewî çi dixwazin. Me platform jî heya niha me xebatê xwe ser van esasa gav em me ji gelê xwe ji milletê xwe xwest zimanê xwe li mala xwe bikarbînin her mala xwe mala Kurda bikin dibistanekê ji alîkî dinê jî me ji em bêjin ki rapora rewşa statûya zimanê Kurdî li Tirkiye çi ye statûya yanî navnetewî çi ye çi kêmanî hene mevana tevde tespît kirin û mevana ji saziyên navnetewî re û ji em bêjin ki konsolosxana re me tevde vî havî xebata xwe de dewam kir û aliyê siya jî em dibêjin ki hin tişt hene divê dewlet pêk bîne yani em ji dewletê jî dixwazin lewra yani heya niha me ji Diyanetê bigire ji YÖKê bigire serokkomar bigire gelek me hinek daxwazê me hebûn û wexta rojake me platform ava kir me kampanya imzayekê jî ji bo ziman yani zimanê Kurdî bibe zimanê fermî zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde me wê rojê ev biryar da îro jî yani em dibêjin ki êdî dereng ma divê Kurd tevdê milletên Kurd li vê kampanyayê xwedî derkeve û em bibêjin ki em li zimanê xwe xwedî derdikevin ev ziman ne ya yê em bêjin ki platforma ziman e tora ziman û çand e ne awan tenê ya tevdê milletê Kurd e divê em tevde vê kampanya xwedî derkevin û em ji dewletê bibêjin ki binê Kurd wexta nirxê wanê netewî bibe problem karin bibin yek û di wan mesela de karin xwestekê xwe bi yek zimanê li karşî dagirkeran ya ji dewletê karin bînin lêv em ji bo wî havî jî em ji niha de dibêjin ki tevdê milletê Kurd em dibêjin kurmanc û zaza di milê Kurdkî tevde bi hevdûre li vê kampanyayê xwedî derkevin û ev kampanya ya millet e ne ya saziyekê ya partiyekê. Birêzava ana te basê ew berê jî kir te got me hewl dane me ji Diyanetê em bêjin me name rêkirina rêkirin serokkomar û em zanin em teqîb dikin we nameşan jî ew jî weban kir ji bo ev Türk Dîl Qurumî dibêjin saziya zimanê yê Tirkan yanî ew hewldanê we netîce bûn yanî we netîceyekî em bêjin pozîtîv erenî girtin ev hevdanên we yan jî ev kampanya ev rêyek û hûn hatin kampanyaya îmzayan rêya dawî ye ji bo zimanê Kurdî Na ne rêya dawî ye ne evanên dinê jî yanî me em dixwazin hestekî ji bo ziman li Bakurê Kurdistanê yani çê bibe û herkes li vê hestên netewî ji bo ziman xwedî derkeve yani me yani bi xwestinê xwe yani em bêjin ki ji vana em dizanin em bêjin ki nameyeke me ji YÖKê şandiye çûye li ser axifîne wek tune hesibat dire lê belê beş ji van nameyeke me saziya zimanê Tirkiye re şandibû me gotibû ki em çawa hûn saziya yani em bêjin ki zimanê Tirkî heye
برا سازی زمان کردی جه او دوی yani eğer devlet ve saziye hebe eğer ve devleti hem milleti dineşi heben ve jbo vanji kar bike yani İja bana jimer bersib davon me ferhenge Kurdi Türkî çekiriye çem Türkên Kurdî me çap kiriye yani bersiva me ji kelekê yani sualê me bersiva ji kelekê dan yani ne anîn mesela me gotibû ki saziyek ji bo zimanê Kurdî ya gerêdayê saziya zimanê Türkî ya jî serbixwe li Diyarbekir bê ava kirin hiç wê pirsê nedîtibû. Spas Birêz Wahîd Aba. Birêz Murat Bilgiç em bi te dewam bikin em heman pirsê ji bo te jî em pirs bikin hûn jî nav kampanyayê de cih digirin yani nêrînê te çawan e ji bo ev kampanya û destpêkirina ev kampanya. Malava be birastî hêjayê beryam axivîn tiştek ku ez bêjim ji min re nehîştin malawan ava be hemû tişta anîn ziman Yani ji ber ku Birêz Bilgiç ji ber ku tu hevalê me yên din re daha ciwantir bû Piçûkê ji balê. bo rêzê jî me te girt baş qusirê me nenêre maksata me jî ew bû ez jî ciwanim carin em derdikevin bername heval me digirin pêş em îdare bikin em çi bikin usulê me ev kêfxweşim ji vê rewşê negazin ji bo ev kêfxweşî bû ez bînim ziman malawan ava be hemû tiştanîn ziman yani ev du gotina bêjim niha ziman li hemû cîhanê ji nîşana netewbûnê ya serekê ye tu li ku dera cîhanê dibî bila ve ji her tiştî zêdetir pêştir bi zimanê xwe tu tê nasî ji ku derî ji kîjan gelê aydê ku derî ev di pênasa netewbûnê de jî di xala destpêkê de cih digire ziman mixabin li Bakurê Kurdistanê niha ziman di bi xetereyê de ye ev tê wata ku netewa Kurd di xeterê de ye hebûna pêşa roja wê di xeterê de ye ev xetere yani bi haweyek tenê yani em ziman ew çawa bibe ev ziman hebûna me ye çanda me ye bîra me ye yani em bi vê zimanê bi dîroka xwe haydar dibin bîrek bi me re çêbiye em ji hemû tiştê ku metke me em ê jê dûr bikevin em ê bê kok bimînin ku zimanê me here û ev xetere heye gelek derdor jî ji vê xeterê haydarin ev haydarî jî yan bi plansaziyek dûr û dirêj e yani belkî civak nû pê hese lê amadekariyên dûr û dirêj li ser hemû kîtekitê wê nîqaş û em ê çawa karbin zimanê xwe ji xeterê xelas kin yani hebûna xwe ji xeterê xelas kin gavek jê wê de ê ku metke me metke netew metke civakek zimanê me ye zimanê me jî tê asta ku em ji hev biqetin di heman demê de ev bingeha me ya esasî çawa kare me bigîne hev jî wî jî hêlek bû û mala wan ava be partiyê siyasî gelek sazî û dezgeh rûspî gelek kes pir bi erênî nêz bûn niha plansaziya wî hat kirin û kampanya hat destpêkirin em armanc dikin ku Kurd hebûna xwe mîsoger bikin pêşeroşa ronîtir bikin zimanê xwe bi zimanê xwe serbilind karbin bijîn ji nifşê nûra bêlin armanc ev e ki xalê din ji xwe anîn ziman mala wan ava be Spas Birêz Şerefxan Cizîrî em bi te dewam bikin ana kampanya de hûn dibêjin ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî û ji bo ku zimanê Kurdî bibe xwedî ewkî yani statûyekî yani ev du slogan tukarî hem ev du slogan û hem jî bi rastî yani bi ev kampanya hûn tam çi dixwazin yani hûn dewlet re dixwazin gel re dixwazin hûn karin piştî vekin
Yani muhatap ve esası jî ki ya jî bixin nav. نه كاكي مراد نها كاكي وحيد بحث كر وقتا جو بلاتفورم ما فكر ما جو ام سر سي نقاد مشيان نها اف نيجي جو نها ام للسر قالكي بهفشي بارتي مي سياسي وجو كاكي مراد وحوالي ديجي بحث كرن بارتي سياسي وسازيه سيفيل فكرنا يك كومبونه اف ج دولتي هم دخوازن نامنه حتى جو دولتا ترك دولتا جو هي زمانی کردی وک زمانی پرورده نپجرینه قبول نکه تو چی قاسی دبر کوملال قرصا وک تو حتی مکتب خمالی دبیجن یعنی özel privat تو ولجی وک اف چاره سردین نینه و ام بخوجی او درفیتا یعنی وک ملتی کرد او درفیتا می گودم هم مزارو که خو بشین پرورده کردی و دبستان اوه بکن و مامستا بگین دستا بکن او ایرو او مشروعیت تونه yani tune em karibin çekin jî devlet peşavî şî bigire ji ber em vat şta yani a perwerdeyî em ji devletê dixwazin yani gelkî eşkere ye lê nayê manî jî got gelê me milletê Kurd take kes şexs di nav xwe jî de hinek perwerde nekin yani mesela hînkariya Kurdî perwerda Kurdî dikare di nav Kurda jî de helbet cî xwe bigire mesela em bêjin سازیه می کو بشتار بونه بشتار کمپانیا می بونه پارتی می سیاسی کارن جوینه خوب کردی بکن کارن انسان خوب پرورده بکن کارن از اشتر بجم کرسی کردی بکن کی واتشتا مثلا حواله تور دکن حواله تورا زمانو چاندوا که مراد وره او جکاره برفرهی قلاوی شی بکه مدر هي مثلا وی کاری دمشینه و حواله دیجی کارن yani گروه دینجی هر کس علی خوده کار کوملی هینکرین زمانی کردی فربون زمانی کردی لی اویا چقدر تیر بکه yani جبر کو ام بجن زمان ما ام زانن yani باکوری کردستان برز مراد bilgin şi go le xateri de yani tehlikeli de yani em çi bikin yani em çi bikin em are xateri de yani vazife esası tund bejin ye devlete yani devlet gereki dest baveje wi işi o ek bike yani nas bike yani perverde Kurdi nas bike yani بله تيخا نوع مفردات أخوة كاكو بقاسي قاسي جو ام رخنا الدولة تكن ام رخنا ياجي غازناش كرداجي تكن كرد ما حتى نها برسا زمان قالكي بدلداري سر نسكنينه يعني از فكريه مثلا نيفي كرد ما ايرو يعني نحو جيم جبر بيجن قالك باجاري ما هنا يعني او ناسنما واي كرديجي هدي جناوي رادبه بري ام بيجن 40 سالی 50 سالی مدگوت مثلا 19 20 باجار مهنه ایران دینارن گل جوانا ناسنامه خوی کردیتیا خوشی گوندا کرنه یعنی جوی واری در رخنه مل مجی هنه کرداجی هنه روشنبیر مهنه پارتی می سیاسی هنه لروسپیه ما چی بیجی بیجه یعنی مالباتا هنه مالبات گبزارو که خوره کردی نه اخوین یعنی اگر ایرو ناوی هنک زارو که ما ناوی ولو تری کردی گل کی باش بن بخوب ترکی بفرد پیون یعنی میلیون جار ما گوتی ام ندیجی زمانی ترکی نه بلا زمانی ترکی جی هبه و ام خو گلک جمجی ام وی زمانی پرورده بونه دجایتیا وی زمانی ام ناکن لی ام دبی خودیل خودر کevin ناسنامه خودر کevin نا زاروکی خوره yani زمانی خو کلتورا خو مالی جی ده فریوانا بکن بواره با اخوین yani evji karike laliyedin mine siyaseta kurda hatta naha bi Türkiye hatiye kirin اجبو همه پارتیا دبیجم یعنی بلکی هنک حوال جنکا بهتر گناه کربن یا جی بهتر پرسا زمان گرنگتر گرتبلی بس اف 45 سال داوی سیاستا کردا به ترکیه هاتیه کرن yani çima jbo çi yani gelek cari az dibêjim ya Falestînî yekî Erebekî Falestîn nare bi zimanê İsraîl di nav xwe de napeyî ve siyasetê bûyînan nake em ê bêjin gelek miletê dî wilo yani wexta got tu dev zimanê xwe berde tu gaznaş kê dike divê tu ji dev zimanê xwe bernede yani tu xwe dî li zimanê xwe derkeve û tu zimanê xwe di xebata sivîl de di xebata siyasî de a çandî de a rewşenbîrî de yani gelek mesela rewşenbîrê me êgo em bendî wanin yani em dibêjin gerek pêşkeşiya vî şî bikin gelek ji wa hîn jî belkî xetek Kurdî de nivîsandin yani vat tişta hemma em hevre dixwazin bînin rojevê em dixwazin got Kurd xwe münaqeşe bike nîqaşa xwe bike kêmasiyê me ku de ne yani ev tenê em ji dewletê naxwazin em tenê ji saziyên navnetewî naxwazin em tenê ji Kurdê xwe naxwazin em ji hema dixwazin min ev prose ev pêvajo ev pêşteçûn divê li ser sê-çar stûna bi meşezanê mesela kekê wehîd got yani em ê ji bo platformê dibêjim me sê stûn medan berxwe û em ser wa dimeşin carna jî ev anha jî em hatine ku em kampanya dest pê bikin îja keko yani
انجام من هما يعني هما هفال بما وچه انجام گرت ام چه انجامی بگیرن یعنی تشتی گو 40 سالی 50 سالی 6 سالی هاتی احمال کردن دو روزاده سه روزاده ولو زوزو مرو دست ناخه ام بصبر کار بکن ام بهفره کار بکن ام هفبش ببین و ام هشمندی زمان گاف گاد نابا کرده بلا بکن من اف کمپانیا گو مدس پیکر گلک گازنج هدف دهاتن کرن نه گلک گازن دهاتن کرن سروکی هدف کنفرانس ده کردی آخری فکری گفت زمانی کردی بلا به زمانی پروردی زمانی کردی بلا به زمانی فرمی یعنی جوی پی یا تشتی دی ام کارم بخوازن تشتی سیاسی وکی دی حوال کارن دا خوازی خوش هدف پی را بیجن بس دوار زمان ده جواب پی و می چی واره بیجن کمیسیون ناف خود آوه کرنه کمیسیون زمان کاری خود کنی برز yani جزیری وی واره ده ان زیده رغنه استخمین دکیم جه هده پی تکرن yani جبر کو سیاست خود بیجن پر ترکی کارتینه parlamenter dibin şaredar dibin Kurdî naxivin em bêjin û tu dibê roja kampanyayê de Birêz Mîta Sancar Kurdî axivî yani ev ye dikare bibe destpêk ji bo HDP jî kako wekî nivîne dikare na destpêkeş xwe ne wê bibe destpêke yani ez naxwazim yani ser navê HDP bipeyvim HDP PKT'yek me ye yani yek ji partî me got ev platform damezran diye ew rexne got me digirtin yek jî wa bû we got te jî kerem kir hevalê parlamenter gelek însanê dî di nav wa de mesela pirsa Kurdî ji xwe nekiribû seke lê em bînin got gav bi gav di nav xebatê HDP jî de zimanê Kurdî pêş te dire ev ji bo me şanazî ye ji bo me kêfxweşî ye ma em ê bêjin çima hûn lo dikin heta niha me gazin ji wat kirin me digot hûn nakin îja got dikin em ê bêjin çima hûn lo dikin na bi amê ew ciyekî de aliyê din mesela partiyê me dijî yani partiyê me dijî em ji wa jî dibêjin min e heta got di nav xwe de pirsa Kurdî nekin pirsa sereke û axaftinê xwe û siyaseta xwe bi Kurdî nekin باورî çê nabe rol model ew wek gelek carî em dibêjin mesela divê siyasetmedarê Kurd bibin rol model ew bi xwe bi Kurdî biaxivin bi Kurdî ya bigirîn bi Kurdî bigirîn şîna xwe bînin ziman kêf heneka bikin şanaziya bikin û çi dikin bikin bi Kurdî bikin lê nayê wê manî jî got em dijminatiya zimanê Tirkî dikin yani gelek jê vahed û tişta tevlev dikin em zimanê Farsî jî dijminatiya wî nakin ema Erebî jî nakin û ji xwe zimanê dî em قد چیکا متونه yani çi sebebê metune got em dijminatiya zimanê xelkê bikin lê em ji xwe dibêjin em divê xwedî zimanê xwe derkevin em divê bi vî îşî bikin îca gelek hicetê me hene bira gelek ev divê ciya û bavê me ez nealimandim êdî dibêje ya ma zimanê perwerdî ê baş e hema vav hevalê gulgurin ma wahîd çû üniversite bi Kurdî xwin ya Şerefxan çû üniversite bi Kurdî xwin ya kekê Murad ya hevalê dî gîretik me re hebû gîretik şexsî me re hebû em zimanê xwe fêr bûn ji diya xwe bavê xwe dûra me elîmîn dûra me xwend xwe jî yani aktif em meşxwere kir pirs ya hevalê got îro şîreta li her kesî dikin beraw jî ji xwe re bikin pirs tiştê xwe bi Kurdî bikin yani carna jê tişt lazimin tê bi Tirkî bike yani wexta got berê te yani berê te li Tirka be tu dixwazê ji Tirka re tişta bêje wek ma em ê ji saziya zimanê Tirkî re em helbet em bi Tirkî binivîsînin em ê ji yoker em ê bi Tirkî binivîsînin em ê a Kurdî jî li te nişta wê deyin yani divê mero pirsa ziman wilo fêm bike îca mesela kampanya me got em dibêjin min e bela hevalê me got di nav de ne kesik vê meselê nexestoyê yekî dî her kes ji aliyê xwe de vê paleyê bike divê ev paleyî bêkirin min e heger em vê meselê re necidî bin bi hevdûre û em hiceta ji hev re derxin yani nizanim kê nizam çi kiriye û kê nizam çi ew mahne beslo yani bi rastî bes yani ha heta niha me ji hevdûr mahne derxistin ya çi xweştir heye got Kurd li ba hevin çi xweştir heye ka beraj mir bêjin însanê got netewperwer be xwedê got ji vê tiştê aciz be ez netewperweriya wî bişikim xwedê got însankî çep be sosyalîst be ez jê bişikim xwedê dîndar be ez jê bişikim wexta Kurd bên cem hevdû fikra wa çi de bela bibe lê got di ziman pirsa zimanê xwe de bûn yek û bûn hevbeş gerek mirov Kurd e kêfa mirov be ya yani niha ji vê nare yani wisa fehm kir tu dibê li va de tiştekî siyasî qet tune lê partiyên siyasî dikarin piştgirî bidin didin jî em bi niyetê ku pak em derketine rê û ew ke yani wisa fehm kir yani mazeret
divê mazeret tune be ev ya meseleye zimane partî dikarin di nava xwe de cuda cuda bifikirin lê meseleye zimane em dawayekî partî dawayekî siyasî nakin û em dixwazin bir herkes piştgirî bide min wisa fehm kir ككي انور نها اف سي صاله وقو قبل ككي واحد يقول اف سي صاله ما بلاتفورم اخذها مزران دي بلا اف هوالي قولوا بيفن برا تاني جمله كي قلتني كي هبوك كي بيجن بولا بلاتفورمي تلحق بارتي مدى خراب اف قلتيه يعني ام نابيجن ام برسا زمان ده هاتنا جم هفدو ام برسا زمان ده ما خو هف بشكريه برسا زمان ده ما حساسيت شكريه ام ندجي بارتي خو سياسينا ام ندجي سياستنا سیاست جی د مجرا خود د زمینه خود برا بمشه برا کار خو بک لید فردا ام بونه ما ام هگر يعني ام ذي وارد نقاربن هف بشبونا خو اعلان بكن بيجن ام بين جم هفدو لنا يعني از نظام او ما نتويتي تشيه يعني تدي قاربت هنك برسي نتويدا بيجم هفدو تي چلو وكي دي قارب هفدورا كاربك هم ملت بهفدورا بيجي اما سبام ام بون سربخو ام بون اوتونوم ام بون فدراتيف ام بون والحاصل ما مدي سبب هفربن يعني هفدو قبول بكنا بهفرا بيجين يعني اف بيك فجيانا ما بهفدورا نابه يعني نابه ولو ام حمي تري يعني بيجو غلا ام تري لا خالي هفن ولا متكا هفن تري هما ناكوكي ناب مد نمان نبوي معنيه لتبرسا زمان ده جبرگو زمان بن خطرې دی جبرگو زمان وګو غوا دي کې مرادجي خوشي کی ذاکر وقت جبرگو زمان مدينه جمع هبدو مت ما كردات كرد يعني يكج بيواني نتوايتي وګو مراد قلت زمانه دوره اخر ولاته وقالت تشتي دي هنا بيره تاريخها تشتي دن اما وګو زمان شو اوي دي براحتي كارن هرن ها ام فين فيجن وبلا توكس يعني از ناخذ تري سوال درت كبه لبرا بنا herkes زانبه ام ندجي تو بارتيانه حتى انا مبان حوالي حق باريجي كريه مبان حوالي هدا باريجي كريه مغوتيه جي وجد فرهيه اما غونين ام تشبكن يعني نهاتن او زانن يعني ديساجي ام بان واقن ام ديسا بيجن جي والفرهيه نهاتن جي او قيبا خانه ما مزور نتايه كسي شخه روجا کامپانیای برز سروک پاکی مصطفی و چلیک جیگو یعنی کسی که دناب آخ پارتیه ده یانجی هدا پار یانجی دوا gelecek dikare pişkiri bide imza bavêje tişkî ne zehmete ev ji bo zimanê wî ye jî zimanê bavkalê wî ye jî û ana ez dixwazim eviya hîn bibim ez bi kek Murat Bilgiç devam bikim ana kampanya dest pê kir çend roj derbas bû ti merheleyek ku em hatin li aliyê komkirina imzayê de te ev merhele ti çawa dibînî ana em çi astê dene ev kampanyayê de yani imza komkirina wî ji xwe me destpêkê got ev kêfxweşîkî bû Kurd gihîştin hev li ser mijarek dîmenek dan dostê xwe jî dijminê xwe jî xêrxwaza jî xêrnexwaza jî dîmenek dan wan gotin va Kurd ê ku wan dike wan karin li serê bigihîjin hev û piştî wî jî bi hev re bi axaftinê xweş derketin meşiyan jî ji xwe yani merhela destpêkê baş bû kêfxweşî em cinav gel kêfxweşiya pir hêsan dibînin yani gel bêriya vê dîmenê kirbû ku Saziyê Kurdan Partiyê Kurdan Pêşengê Kurdan Rewşenbîrê Kurdan rokî li ciyek wan ba hev û ji bo Kurda tiştek bêjin ev dîmen 22 mehê dayîna wî bi xwe ser bi xwe merheleyek bû kî nîşan da êdî Kurd karin ji bo tişta bigîjin hev tiştek esasî da karin bigîjin hev em ê jî tiştê esasî da bigîjin hev û ev pêk hat êja merhela duyemîn ew ê çawa bi rê vehere pirsa we bû yani heta niha plansazî tên kirin em wek endamê komisyonê em serê nîqaş dikin yani ew ê çawa bi rê vehere xitmandin ew ê çawa bin divê em hê daneyên sahaya bigirin li serê nîqaşa bikin divê de hê peryot heye ji bo ku nirxandineke lez kirin lê ji bo online yani ez karim ji bo wî bêjim sahayê hê daneyên xurtê ku em li serê tehlîla bikin dest de tinin divê çendekî sera derbas ve ku ez bawerim ê saha dest pê nekiriye
dest pêkiriye lê hê negihîştiye her derî. Ê ku Evet. gihîştiye wan jî li me fetla wî hê çênebiye. Yani ev periyot em di nav xwe de nîqaş dikin lê ji 15 roja carek em ê li ser daneyan ka merhela binirxînin jî. Lê yê online ji ber ku zindî em karin teqîb bikin ji wê derê em karin hinek daneya şîrove bikin. Niha li seriya 8000 îmzayê online civiyane. Ez bes nabînim. Ez vê aşkera bêjim. Ez bes nabînim. Yani ji bo kampanyayek bi vî rengî 8000 seriya 8000'ê têr nîne yani ji bo ew qaroj. Rast ew roj zêde bibin lê divê mezintir be yani lê em bingehê wê jî dibe ji ber çi bi vî rengê em bi daneyan karin şîrove bikin. Gelek kes li me bi hawayek me naz dikin ya jî nas û dosta xwe digihînin me ji online fêm nakin yani bi hawayek heta îro tiştek bi vî rengê nekirine çawa ew îmza tê çêkirin mail çi ye yan dûra nikara xwe bigîne wekê dixwaze bike bavêje mail çi ye ya jî ev çend cor piştî ku tu tijetkî li bin hin vebjêrk dertên tu dixwazî bi vî alîkar tedî ew pirsê rûpelê bixwe ji bo mezinkirinê ka bigîjekî kesê din yan wan pirsat bînin nizan çi ye radwestînin. Yan jî ez mesela Tirkiyevî ew kê em bêjin malperê wî derê de em dibêje par ve bike falan hin kes dibêjin pere falan dixwazin yani ew mesele hûn karin pişkî zelal bikin yani mesela mirov çawa dikeve malperê û çawa îmza davêje ew meseleya pereyan çi ye? Yani em nabêjin yani platform pere digire ew ji bo malperê ez dibêjim yani ji bo ku em bêjin xwe daha mezin bikin falan malper tiştî wî talep dike yani daxwaz dike. Belê saeta te xweşbeş xwe jî behsa dixwast bal bikişîn wê xalê yani em ji kesî pere naxwazin. Ew malper bi xwe ji bo kampanya mezin ve vebjêrkê wisa derdixe pêş dibe hûn dixwazin heke hûn dil didin vê kampanyayê hûn karin alîkarî jî bidin kampanyayê yani alîkariya pere em ji kesî daxwazek bi wî rengî nakin em eşkere dibêjin. Daxwazeke me bi wî rengî tune ew ê malperê ku bi xwezayî wek pirs derdixe pêş. Duyemîn dibe vê kampanyayê bi nas û dostê xwe re parve bike. Yani tu pê hesiyayî tu bi hawayek pê hesiyayî te ji nas û dostekî xwe vî bihîst. Lê ka tu jî bive navbeynkar tu jî hinek kesê din pê bihesîne em vê dixwazin îja. Bira bikin. Yani li ser ev pergalên internetê medya civakî hene dibe li ser Facebookê parve bike, li ser Twitterê parve bike, Instagramê parve bike, WhatsAppê parve bike, bi mesaj rast parve bike. Bi hawayek yani dibe vê kampanyayê bigîne hin kesên din evê beşê yani karin bikin ku bikin baş be yani di rûpeleka xwe de di WhatsAppê de bi hevalek xwe re yekî ku zanin kare îmza bike bi vî hawê ji xwe digihîje kesên din karibin bi vî hawê bikin baş dibe lê li herî bin jî vebjêrka na mala we ava ez tenê bi îmzayê têra min dike ez niha nikarim tişkî din bikin vebjêrka bi wî rengê jî heye li herî jîr lê em Birêz Murat kek Murat îdelî pirskiriye em pirsekî muhîm bû dibe yani ji bo danastinê kampanya em bêjin link tên belav kirin lê ji bo bangê video xebateke video jî heye lê tora ziman hebû mesela kesên navdar henin yani hûn qet niyet dikin yani kesên navdar em bêjin hunermend dibe rewşenbîr dibe ji bo piştgiriya ev kampanyayê videoyek çêke em bêjin ev video tedî tişkî video dîmen hin zêde belav dibin û gel hez jî dikin yani van tiştara ji xwe dinya maya îro jî giranî li ser video diçe mesela li ser dîmen diçe û niyeta we wisa heye ji bo em bêjin çêkirina video û kesên navdar piştgiriya kesên navdar. Ya jî kek Murat deqîk ez eviya ez misaade te bigirim eviya ez kek Xeyretîne pirskim ez dîsa vegerim te wî derbarê de ez fikrê te jî bigirim kek Xeyretîn tiştek wisa
icab dike yan jî bibe em bêjin piştgiriya bi vîdeoyên kesên navdar dê çiqa tesîra xwe bike çünkü ew Murat Birêz Murat bilgiç ku yani nêzî 8000 falan imza hatine komkirin got ez bes nabînim yani ji ber ku kampanya û imza hin zêde werin. Ew mesele hunermend û rewşenbîr. Keken wer ji xwe hevalek pirs kiribû. Wek vîdeoyekî nîşan Herê bidin. pirsa hevale Murat îderî Ez wisa pênase bikim. Yani hevalê bû Murat bira em ê ji hev re bêjin mesela em ketin Change.org. Change.org divê îmza xwe bavêje. herê Gavak îmza xwe davê pêlê dikî divê îmaila xwe yan jî telefona xwe bêje. herê Binivîsîne. Tumana de bana bijartekir. Tıva bijarteke te telefonu xwe yan jî îmaila xwe. Gavak te nivîsî tu pêlî îmza kirinê dikî. Te îmza kir dûra bijartekê dirê tên berçavê te. Divê te dixwazî ger mecburiyetî ne. Ger tu dixwazî bi vî kampanyayê alîkarî bike. Yek. Tu karî vî kampanyayê bi yekî dirê ayê bi heval û hongirê xwe û ser Facebookê ser e-mailê ser her wekî tiştê dirê par ve bikî. Vana wekî dersekî vîdeoyek were hazır kirin û ew vîdeo di çapemeniyê de bigere. Her dem bigere. Di televizyona da bi riya çapemeniyê de heta me dikare yani çapemeniya gelip were nivîskî çî kirin em wekî malbata çarpel medya em jî karin bidin yani wekî piştgirî. em karin heta nivîskî jî viya pênase bikin. Nivîskî jî. Medya nivîskî de jî em karin medya nivîskî. Çünkü divir de tiştekî pir balkêşe ye. Ev li hev du tişta lêgerîna me zayîf e. Em ji yekî dirê bendewarî dixwazin. Ev ya psikolojiyekî pir xirab e. Bendewarî çi ye tu zanî? Ez berê gerek xwe bim. Bendewariya min ji min be. Ez lê bikolim. Ez çawa vî îmzeyê bavêjim. Ez çawa ana îmzaya fîzîkî jî. Me berê gotibû. Me komisyonê da jî biya şirovek kiribû. Platforma Ziman da jî me şirovek kirin. Partiyên siyasî gerek aliyê me bikir. Saziyên sivîl gerek aliyê me bikir. Ji wê yekê herkes saziyê sivîl bi şûbeyên xwe re. Partiyê siyasî li ku bi rêxistinkirinê gerek wan re seranser li temamê Kurdistanê ev îmza fîzîkî jî belav bibe. Belav bibe. Lêbelê divir de tiştekî pir balkêşe, pirsek dirê hebû. Divê gavak we heza milyonekî îmza we berhev nekir divê ev ya qeyran e. Hat pirsîn divir de midî. Divê ev qeyranek mezin e. Ez dibêm evek divê qeyran e ev. Bira hewl bide xwe. Eger ez berhevkirina van îmzeyan gavak milyonekî îmza berhev nekim û biya bibe qeyran ez xwe berpirsyar dibînim. Hevalek pirsê dike ew jî gerek xwe berpirsyar bibîne. Lê ez ê diya be ew kevekî girêt bidim. Ev de helbestê be Kurdî bira be zimanê fermî zimanê Kurdî bira be zimanê perwerdê. Zimanê Kurdî gavak em divên bira bibe zimanê fermî bira du xalê sereke hebe. Di vateya wî de. Yek li vî welatî hêna Kurdî tune te hezbandin. Di do gavak ziman di kanûnên bingehîn de neyên naskirin vateya wê peydeya wê tune. Ji wê yekê berê Makezagona Tirkiyeyê de sê xalê sereke xalê destpêkê hene. Hêna jî divê xalê destpêkê de wisa dibêjin. Divên ev xal kes tu carî nikare teklîfa guherînê bike. Lê gavak daxwaza 25 milyon Kurdî binê ev 25 bi sernavê 25 milyon Kurdî li vî welatî em bang
li Pergalê dikir. Em ji Pergalê re dirin, li vî welatî 25 milyon Kurd hene. Di vî 25 milyonê Kurd dixwaze zimanê wê bibe zimanê fermî. Êdudiya em tiştekî divên em zimanê Kurdî birabe zimanê perwerdê. Ew çi têbateyî di dunyayê da. Rewşak ana em têda dijîn. Gavak çi ziman dibe birabe. Ana İngilîzî di dunyayê da zimanê herî tê xeberdan. Değer ticaretê da, değer danûstendirê da. Ev ziman salekî perwerdeyiya vî zimanê netekirin ew ziman paş vere. Em nikarin ji İngilîzya îro bahs bikin. Lêbelê gerek ev ziman ji bonekî pêş vere. Ji bonekî Kurd çanda xwe, kultura xwe, dîroka xwe, zanibûn û zanistiya xwe gerek bi vî zimanê bimînin. Gavak ez Baba Tahîrê ûriyan Baba Tahîr dixwînim. Ez niha nivîskarê hemdem dimînim. Ez ji wê Sûdê distînim. Lêbelê Yaşar Kemal Kurd e. Temamê berhemê xwe bi Tirkî dane. Bütûnê dünyayê têma nas kirin. Lêbelê sernavê Tirka tê nas kirin. Ev ya problemek gelek mezin e. Daneyê me lê gelek girîng hene. Ez hemû bi rêzdarî divêm. Nivîskarê me hene. Ew Kurdî dinivîsînin. Pirin. O bi eşqek mezin jî dinivîsînin. Lêbelê gavak perwerdeyiya vî zimanî tu nebe. Tu ne wêjeyê xwe nas dikî, ne dîroka xwe nas dikî, ancak ewek bizanibin ew ê jê behs bikin. Lêvira xeterîkî gelek mezin e. 25 milyon insan niha nikarin helwesta xwe bi zimanê xwe yê dayîkê bînin ziman. Çünkü ev 10 salê paşîn da tiştekî bişaftinekî pir qirêşe ye. Ev bişaftin bibe çi dike zanîm? Jin kirine bajarvan. Jin ana li her derî bajarvaniyê dikin. Ziman gavak dayîk zimanê xwe bike nikare zarokê xwe hînî zimanê xwe bike. Ji wê yekê ev bangekî pir hewar e hewar. Ev bang jî berê bêje nîne. Ev ya 25 milyon insan hewar dikin. Hewar dikin. Di vî hewarî da hinek li tiştê dilê digerin van roja. Tedî di kevneşopiya me da hinek tişt tên gotine. Divên aşçûyê li çeqçeqo digerin. Nizam HDP çi kiriye, nizam dilê çi kiriye. Par helwestinînin. Birê zanistî da aksiyonek pir mühim heye. Yekîtî nayê maneya wekhevî bûnê. Ez û heval Şerefxan, ez û heval Wahîd, ez û heval Murat dibe em ser pêşveçûna ziman da hinek o pêşveçûna siyasetê da em hinek cuda bifikirin. Lêviya nayê vateya viya vî pirsgirêka em di meselekî da bibin yek. Platforma ziman helwesta wê ye herî sereke heval Wahîd bas kir ev 3 sal e. Em her yek jîkî tê. Hêna di platforma ziman da me kesî siyaseta partiya xwe nexistiye pêş. Me yek tiştek xistiye pêş. Ew tiş jî îro helwesta me yê sereke ye. Em divên zimanê Kurdî birabe zimanê fermî, zimanê Kurdî be zimanê perwerdê. Hinek tiştê piçû tînin ziman. Birê min, dostê min, hevalê min. Ev mesele na. Ana ez û sabêjim. Yani tedî hin partî piştgirî nadin dibêjin ji ber ku HDP navde. Ji ber ku em nizanim çi. Yani ev ya em pir mezin nekin yani ev ya em daxwaz dikin yani. Ez ji bona mezlatiye behs nakim. Ez mezin nakim heval Enver. Ez divêm ev kampanya dest pê kiriye.
eri. Bivan tiştê Wekû biçûk em wekû bijûr sê nebin. sala platforma zimanê Kurdî xebat dike. Tora ziman jî piş rahat ava kirin bi hev re dest bi ev kampanya kirin. Yani em karin bêjin ev destpêkirina ev kampanya netîce xebata bi salan e. Belê, xebata bi salan e û ev xebatê de tiştê herî balkêş çi ye tizanîn? Em hatine merhelekî. Di vî merhelê de gerek herkes pişt bide hev. Bidê ez viya pir dibare dikim. Gerek herkes pişt. Ez filan keso nizam wisa ye filan kes na birê min. Helîzê min bûrî. Ziman ji dest bidare. Tu çewa difikirî bifikire feqet zimanê me hemiya ye. Em dawa zimanê xwe, fêrbûna zimanê xwe ji temamê kar û kesbê xwe mezintir bibînin. Birê, hinek rexnetê. Heta niha nizam Tirkî siyaset çi? Kuro, dixwazî Tirkî siyaset kiriye, dixwazî Kurdî siyaset kiriye. Îro em hatine merhelekî, evek heta ana siyaseta xwe bi Tirkî aniye ziman jî hatiye merhelekî wisa divê ez bê bi Kurdî biaxivim. Ez saleke di partiyê de rêvebirim. Mehêna partiya xwe de civînê bi Tirkî nekirine. Me nekiriye. Salkiye ve qedexeye. Hevalê me yek, di nav me de yek bi Tirkî nizanin jî. Me gotiye tam bikin. Tam bikin. Ji wê yekê dîsa bang e. Êvê ez pir bînim dibînim. Seransayê Kurdistan. O Kurdek temamê dünyayê dijîn. O li vî welatî hêzek ji xwe re divên em mafê însana diparêzin. Em dawa demokrasiyê dikin. Em dawa însanetiyê dikin. Ew Türk dibe, Laz dibe, Arab dibe, Acem dibe, kî dibe bira pişt bide kampanyaya. Tamam. Çünkü çareserî ev e. Çareserî piştdayîn e. Xeberdar edin çareserî bi xwe re nayînin, zor spas seviye. Em jî spas dikin ji bo nêrînên te. Birêz Wahîd Aba. Ana kampanya pir firehe, yani li Kurdê ku em bêjin hemû cihanê dijîn ji bo xîtabê hemûyan dike. Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat û em dizanin Kurdên me yên Ewropa hem ji aliyê Ewkê de xebitandin em bêjin medya sosyalê hem aliyê siyasî em bêjin aktifin. Ji xwe pirê wan ji bo meseleyên sebebên siyasî çûne Ewropa. Em bêjin êşê wan jî giran in, ev jî dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û ji bo Kurdî, ji bo Kurdistanê statûyek were avakirin. Ana wewek platform Komisyona 21 Sibatê bangek ji bo li Kurdên diasporayê kir. Tu karî pişkî behsê ev bang û daxwaza wan çi ye ji kesên ku Kurdên ku em bêjin li Ewropayê dijîn? Dilê hevalan. Hûn dizanin yani beşek mezin ji milletê me li Ewropa dijî. û wana daha bêtir yên ke ji ber siyaseta devletên dagirker hoşver bûne. û wana daha bêtir mesela milletê xwe, mesela zimanê xwe daketine. Yani me jî wek komisyona 21 Sibatê me got yani em belkî gelek dezgehên Kurda li Ewropa hene û em bangekê ji wan bikin ki ew jî xwedî ji bo vê banga me ke em dibêjin bira zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, bila zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê. Piştgirê vî karî bin. û me ji wan jî bi rastî tiştên helbestên xweş gihaştin me.
نها ین اوروپا جی ین که me banglewan kiriye ew jî dibêjin ki em jî dixwazin li Avrupa komisyonek wek çawa li welat komisyonek 21 Sibatê hatiye avakirin em jî li Avrupa komisyonek were avakirin em karê xwe bi organize bimeşînin. Niha gelek em bêjin ki seval hene bi rastî wek komisyon em yani me destpêkek kir. Yani divê destpêkekê yani me hin tiştan pêşiya xwe me got ki em bêjin ki di peryodê 10 roj 15 roja de em ê her werin cem hevdû li ku xebat ji bo çi dixetime yan ji li ku çawa pêş de dere em wêya karin li aliyê dinê çawa bikin yani em ê yani em bêjin ki karvan birê ketiye em ê birê de rast bikin çi kêmaniyê me hebin yani em bêjin ki wek mesela çenç orgê mesela online divê em bêjin ki em yani em videoyekê çê bikin ki yani em bêjin ki ew malper bira pera ji em bêjin ki yên ke îmze dike nikaribe bixwaze yan jî pere nayên ji me re yani eveya hûn zanibin gelî te meşevana ew pere diçe ji wê malperê re nayê ji em bêjin ki ji vê xebatê re ji vê kampanyayê re em ê yani rê û rêbazên ke ev kampanya daha bêtir rêk û pêk bimeşe em ê bibînin û bi hevdû re em ê van em bêjin ki pirsgirêkê xwe çareser bikin. Birêz aba kan ku em dizanin we wextê kampanyayê heta me Gulanê daniye yani di şertê koronayê de gelo ew wext nekine dê têr bike Yani eveya yani em bêjin ki ji bo ke kampanya hepkî bi lez û bez biçe yani kampanya nepsînore em dibêjin ki heta yani hûn karin dirêj kampanya bikin yani bike ji armanca xwe kampanya devam bikin neke yani em bêjin ki Pazlê Gulanê çi hat destê me ev e na em dibêjin divê ev kampanya bigihêje milyona ne milyonek tenê jî bigihêje milyona ji bo wê jî yani em xwe bi sînor nakin erê em li hin devera dibêjin Pazlê Gulanê ji bo me em bêjin ki rojek ji bo ziman rojek mihîm e lê em xwe wer bi sînor nakin lê em bêjin ki goya em ê komisyona me 10 roja 15 roja li gor danaya li gor em bêjin ki pirsgirêk li ku derdikevin li ku çawa dibin em ê li gor van em ê vê kampanya daha geştir bikin. Birêz aba mesela hani hevalên din jî gotin ne em ne dijî Tirkîne yani em ji bo zimanê xwe xebat dikin em dixwazin zimanê me bibe zimanê perwerdeyî yan jî statûyekî zimanê me be Birêz Xeyretîn got kanûnê bingehîn lazim e were guhertin û ev tiştên ku hatin gotin jî werin guhertin gerek vekirî be ana em zanin mesela Kurdên me pir çûne Rojavayê Tirkiye nav Tirkan de dijîn belkî Tirk nikarin werin nav me de bijîn hani dibe ku zimanê wan serdest e ew kêwan di aliyê sosyolojî de ev nemimkün bû heta ana û tabî hin Tirkiyên demokrat jî hene em bêjin we hûn dixwazin xwe çawa bigîjin wan yani tu bernameyeke we ya ji bo teşvikkirina piştgiriya Tirka ji bo kampanyayê heye ya na Yani em vekirî dibêjin yên ke hêla demokrasiyê demokrat bin û gelên ke li Tirkiye ji xeynî Kurda dijîn em ji wan jî piştgiriyê dixwazin lewra yani vekiriye heta pirsgirêka
Kurd û Kurdî çareser nebe li Tirkiye jî demokrasî pêş de nakeve. Ebeya eşkereyê dî. Ji bo vê jî em ji dost û cîranên milletên dinê jî em piştgiriye yên hemwelatiyên Tirkiye em piştgiriye ji wan dixwazin. û em ê bi rêya em bêjin ki dezgehên sivîl û partiyên siyasî em ê xwe bigihînin wan jî. Em ê bes ne yani em bêjin ki partiyên ke di nav vê platformê de yan di van xebata de ne. Em ê herin yani em bêjin ki ji Kurdên di nav AKP de jî em ê piştgirî bixwazin, yên Deva Partîsî jî, yên Gelecek Partîsî jî, yên CHP jî. Em ê piştgirî ji heta ne Kurd yên ke xwe yani demokrat hîs dikin û em bêjin ki azadî xwazin em ê ji wan jî piştgiriyê bê bibêjin ki mesela Kurdî li Tirkiyeyê êdî bûye wek bêjin ki pelûra kaxida turnûsolê. Eger hûn azadiyê ji zimanê em hûn bi salan dibêjin em milletên biran e hûn azadî ji bo milletekî bira zimanê wan naxwazin hûn ne demokratin hûn ne azadî xwazin jî. û bi amin ev ê mesela yani em wek dibe me tam wexta wê dî. Yani tam wexta wê de em derketin rê lewra niha Tirkiye ketiye pêvajoyek dibêje ki em ê bêjin ki makazagona xwe biguherin. Yani êdî Kurd jî dibêjin ki bavê min hûn makazagona xwe hûn dixwazin biguherin dibe pêşî hûn pirsgirêka Kurd û Kurdî çareser bikin. Ba Kurd 25 milyon li vê diran e û zimanê xwe dixwazin dibêjin ki bira zimanê me be zimanê bermê û zimanê perwerde. û gelek heval di van mesela de xelet difikirin. Dibêjin ki ev kar hew yên em bêjin ki sivîlî ye. Na, ev ê milletî ye. û millet jî temsîlkarê wan partiyên siyasî ne. û ev mesela ziman Ya mesela partiyeke siyasî jî nikare em bêjin bêje bila zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî û xebat bike yan jî piştgirî bike. Zaten yên di nav xebatê de tevde piştgir dibin. Lê mesele di esasê xwe de li Tirkiye mesela zimanê Kurdî meselak siyasî ye. Divê divarê siyasî jî çareser be. Yani em ê piştgirî ji tevdê partiya bibazin. Yani wek berî salkê wek platforma ziman meselî li Ankara li partiyên em bêjin ki muxalefetê heta me ji AKP jî randevû xwestibûn wan randevû nedabû me. Me serî li em bêjin ki CHP xwestibû, Saadet Partîsî xwestibû, HDP xwestibû yani partiyên li Ankara jî yên ke di meclîsê de ne me xwestibû ki em teva bibînin ki em vê pirsgirêkê têxin rojevê. Niha jî ev kampanya dest pê kiriye em ê vî havî jî wexta kampanya dest pê kiriye pê jî em ê dîsa herin ji wan teva ji bo piştgiriya vê kampanya me em ê daxwaz bikin ki ew jî piştgir bin. Spas Birêz Wahîd Aba. Birêz Murad Bilgiç ana ev mesele vîdeo min ke xêretîna pirskir ez dîsa ji te re jî pirskim. Yani mesela wekî hunermend em bêjin Ciwan Heco yani hûn niyeta we heye hûn daxwaz bikin ji bo piştgirî yan jî rewşenbîrên Kurd ji bo piştgirî ji bo mezinkirina û piştgiriya kampanyayê vîdeokî çêkin. Belê niha hevalên teknîkê li ser vê beşê dixebitin yan vîdeoyê bûyê hawêt ew ê bên amadekirin kesên navdar di civakê de xwedî cê ketkarê vê civakê yan tenê ne hewceya navdar be ketkarê vê civakê
Rewşenbîrê wî, rûspiyê civakê ew videoyê vê hawerin amade kirin lê ez wek kêfxweşî bînim ziman ez beriya tevlî vê bernameyê bibim bi ne bi edgeriyan min dîmenek dî kesek bi xwe haya me jê tune dîmenek bangawazî ji bo kampanyayê çekti. Em naz dûdem lên hirt birêz Ehmed Kanî heye nivîskar lêkolîner mi dît videoyek çêkiriye ji Kurdê Rojhilat bang dike li wan dibe ve kampanyayek bi vê hawê heye li Bakur birayê wê vê derê daxwazek dikin daxwazek bingehîne kerem kin hûn jî îmza xwe bidin. Yani li vir çend rojê ewil belkî kaç Yani dibê ev bixwe jî dikarin çêkin biweşînin. Yani ne ku em bixwazin. Hunermend yan jî rewşenbîr. Belê yani mesela biz Ahmed Kanî mala wî ava be me jî nexwestiye. Haya me jî jêtine bû ji me re negotiye va mi çê jî kir. Lê wesfeke xuya netewî civakî berpirtyariya xuya rewşenbîrî mi dî videoyek çêkiriye û bang ji Kurdê Rojhilat dike dibêje kerem kin ve kampanyayek bi vê hawê heye em giringî didinê pêşa roja xwe têda dibînin dibe pêşa roja me ronîtir bike tevlî bidin. Yani bi vê hawê ji xwe bixwazayî hê roja çenda ye millet fêm kir çi ye ev ê yekîtiye fêm kirin êdî bi xwe kî fêm dike ji xwe dike lê em jî beş çend beşa bêjim mesela ji bo birêk û pêk îmzakirinê gelek kes li me vedgerin ku nikarin birêk û pêk wê îmzayê pêk bînin ya jî nizanin bû nebû de encamê da dibin dibe ola mi tişkî kir de nizan ka çêbû çê nebû yani bi vê hawê vedgerin Mesela yan jî we ev kiriye we daxwazek kiriye ji wan re em bêjin rewşenbîr navdarên Kurdan hunermend. Hevalê ew PP mijûl bin lê hême daxwaz nekirine. Lê plansaziya wî têkirin. Meşkesî hê daxwaz nekirine. Ez vê bêjim lê bi vî hawê ji bo mezintir bibe em dikarin tiştek bi vî hawa bikin lê hêj kesî daxwaz nehatiye kirin. Ez wê xalê bi zelalî bêjim. Mesela di vê bernamê de bi nivîsa de dî hevalek nivîsandibûkek min navê wî negirt nizanim dibe ji bo vê kampanyayê me li ser YouTubeê bernameyek çêkiriye navê wî Rayzane hayam jê tune ez ji vê bernamê pê nivîsa de yani bi vê hawê ev kampanya hemû kes bi vê hawê xwe lê xwedî derê bêje ya viya pêşeroja min e û va kesê amadekar jî bêjin kampanya te ye çiqa am ne awqata te ye jî bi vê hawê lê xwedî derê ne zehmete ku em bigîjin medaniye pir ne zehmete ev videoya wî çêbin yani ji gelek ew ez bawerim alî giriyor û ez dixwazim ev Fazlê Gulanê mijar ve bu Kürt wî jî bînim ziman yani me sînorek bi vî hawî dananiye lê em dixwazin hêjmarek têr û tije hebe di roja zimanê Kurdî de wek serbilindî serfirazê em bi civaka xwe re kar bin par vebikin lê sînorek me ya ku em bêjin di vê dîrokê de dixede tune em dibêjin em ê bigînin seriya milyonan astengî derê em ê çareser bikin pirsgirêk derê em ê bişêwrin ka çawa dibe ev daxwaza Kurda ye divê daxwaza Kurda bi hawayek here serî îja dil dixwaze di roja zimanê Kurdî de gîştibe merheleyek wisa ku em wek diyarî li xwe û gelê xwe hemû civaka Kurd par vebikin wan re pîroz bikin vê rewşê lê ez dîsa bêjim sînorek me bi vê hawê jî ji bo dîrokê tune ama pirseke dibe kampanya çawa û bi çi rengî xwe bigîjine sê aliyê din yê Kurdistanê zimanê Petotîyon û bi Tirkiye loma dema lînk dihere Kurdên Tirkî nizanin lînkê venakin. Ez ev jî piskirêk e yani ji bo wî alternatîfek hûn difikirin mesele. Mi pirsê baş negir ji ber ku zimanê kampanya em bêjin li ser internetê Tirkiye Kurdên ku em bêjin
mesela Türkiye nizane mesela em bejin başvur da dijî yani ev de çawa pişkirî bide kampanya yan jî aslında em eviya hin zêde biaxivin tamam dijital em ser dijital me pir qisê kir lê wekî stand em bêjin yan jî ciyekî de em bêjin wekî rêber vekirina biroyek em bêjin ofîsek tayînkirina rêberberiyek yani tiştên wisa hûn difikirin yani sehê de li sehê de Ez ê bersivê pirsê bidim ya hevalkî bixwaze bersiv de ez karim rê bidim ê jî. yani Ez bawerim ez ê bersiv. erê em ji te re dixwazim. Yani di divê hêlê de hûn dizanin rewşa pandemiyê heye, ev Erê. nexweşiyek heye. Ev hinek tişta zehmet dike û di hêla ji bo astengiyê jî dibe tişt bibin. Em naxwazin bive mijara nîqaşên cuda lê ev bi vî hawê jî plansazî tên kirin hevalên kesên ku ev vî karê bikin yani plansaziya xwe dikin pêşa çawa wê kuçe kuçe li hev parvin stand hewcevin li ku derê vevin yani vana jî hema hadem çûn me stand vekirina divê bi plansaziyek bibe. Erê. Yani ev kampanya heke awqa dûr dirêjler hatbe axaftin û nîqaş bûbe dû da bi civakê re hatbe parvekin tev bi bingeha plansaziya hatiye vê merhelê û van tişta jî hemû li serê hatine nîqaşkirin lê plansaziya wan dema wan hemû demê wan li gor plansaziyê ciyê wan hene bi vî hawê ew ê bibin gelek beşên cuda jî derên mijara ku we got Tirkî ez Kurt wî jî bêjim yani banga me bi zaravayê kurmancî dest pê dike bi dimilkî berdewam dike bi zimanê din Fransîzî İngilîzî Almanî tê de heye banga me bixwe li ser evkê kampanya dijital bi vî hawê ye lê bi qasî ku ragihandin pergala çend orkê bixwe zimanê ku ve dibijêrî tê de beşa Kurdî tune ew nivîsa jorê ew bixwe diyar dike yani tu nikarî wî wergerîn tiştektin ez pir ji hêla teknîkê jî nehakimim bi qasî hatiye ragihandin lê vîdeoya danasînê ku vîdeoya danasînê jî a platforma zimanê Kurdî û tora çand û zimanê Kurdî ye a her diya bi hev re ye vîdeoya danasînê binêwî arman çi ye hem bi zaravayên kurmancî hem cîhanê de bi çend zimanê din hatiye pênasekirin ev kampanya çi ye yani heke hema li binê vîdeoyê binêrin beşa Kurdî ji xwe wê derê hevoka serê ew ne destê me daye hevoka ku li jor dinivîsîne. Erê. Ana kek Eyüp Alacabey gotiye rast jî gotiye partiyên ku piştgirî didin çawa ku di hilbijartinê de dixebitin ji bo ev kampanya jî ev enerjiya xwe bidin bixebitin dibe ne milyonek em bikarin çend milyon imza berhev bikin ya eviya jî pir mühim e bi rastî ji ber ku ev partiyên Kurdan em bêjin alîkarî didin piştgirî didin ev jî dikarin em bêjin cî ku em bêjin teşkîlata wan heye wî derê de xebatek sehê de bimeşînin dê alîkarî pir mezin be ez wisa taxmîn dikim ana em kek Şerefxan Cizîrî pir ihmal kir sankî em vegerin kek Şerefxan Cizîrî pirsê min pir zêde bûn wextê me jî xuyaya kê me lê ji aliyê qada navnetewî ana eviya jî mühim e yani mesela mirov çiqa em bêjin alî zêde bike yani li gorê min ji bo ev xebatê hîn zêde imza dê berhev bibe dê ev xebat belkî bibe wesîleya xebatên din jî yani mirov hêvî dike ku em bêjin ji her aliyê de em bêjin Kurd yek bin bi hev re xebat bikin çünkü daxwaza me yeke armanca me yeke dibe ku herkes yani ji xwe li ser rûyê erdê her însan wekî
وکی نه فکره yani cuda fikre yani ana bira em buxara jî zanin malbata me de em bêjin em heş birane 5 birane fikrê me neyeke yani dibe ku neyek be lê tiştê ku ji bo mala me ji bo malbata me em bêjin êşek çêbû em bêjin kêfxweşiyek çêbûn em dibin yek lê em mala Kurd jî yani netewa Kurd jî em hêvî dikin em wisa bin wekî malbat em binêrin dibe ku fikrê me cuda be jî ana li qada navdewtî mühim e dibe ku kek Şerefxan Cizîrî we imza berhev kir we dan Meclîsa Tirkiye em bêjin Pazdê Gulanê Meclîsa Tirkiye dîsa qebûl nekir hûn dê çi bikin yani qada navdewletî de hûn niyet dikin tiştek bikin dîplomasiyek çêkin ككو نها ام قالك تشتاب هبر مناقشتكن نها هين ما يمزنا دانا هبدو هي دسبيكلو يرو چند روجه ما دسبيكريه فرمي تدي ام بشتي صالك دي ام تشبكن ام تخازن وينا نقاش بكن بس بتشكي زود بينم يعني نها اف خبات و سبت داوياوي نيه بشتي جو امزا خلاص بون داوياوي ناي حتى جو ام ما في زماني كردي دس نخن زمان نبه زمانی پرورده نبه زمانی فرمی اف خبات و دوام بکه پلاتفورم دوام دکه تور دوام دکه هنگ دن دوام دکن پشتی به هنگ دیتین یعنی با آمه ام گلک تشتا دخن به چند روزه گو هما درباس بونه نها قادا ناونتوی یک جوا نگی لینگین و یک جوا ستونه کو ما لسر پلاتفورم آوه کریه از باورم گلک دوری دیجی yani ما مثلا دروی مجوا هنگ انسان درن yani şahsın درن چید بیشتر سرلیدان UNESCO دکن و نظام چی دکن و هنگ دبیم اراده سرناوی ملتی کرد دکن و فلان yani ev münakaşa ve بچکی دریج ببین از واجور بیجم yani ولو براحتی مجناوی مسئله در نکوین جبرگو گلک حوال و در دور هنه خود برات کن مسئله ده لی پلاتفورم وقتا گوام کاری خود گاو بدن مشاندن امی پیشی دوی ام ev جی گو ام لینه واری گو ام لینه لوگیده که ام مسئله پیشی بخوازن تست بکن بخوازن بدن و بستینن دورا واره ناونتوی و بی اوجی و بی لما بلکی حوجداری چه نبیان ام نزانن روشا سیاسی و چاوا بی گوهرتن سالک دی و چی به مثلا پشتی سالک دو سال دی هل بجارتن هیا بلکی پارتی خو بگوهرن وگو حوالا گود نها ایرو نقاش بو مکزاگون جرد بجن yani قانون اساسی هیا yani ام نکارن هر تشتی پیش بینیا هر تشتی بکن بجن و سبه ولو به و دس به ولو به با آمه گرینگ ایرو ام وی هفشیا گو مدس پیکریه ام بپارزن ام هجمارا امضا زیده بکن ام بخوازن مثلا گاودی و هنگ تشتگوتن yani منه ده همه جوینه خود ما افگوتیه بکاتین ما پارتی ما سیاسی که کل هر دری گوله هنه لگوند لباجار لمتروپولا لکوبن او وی کمپانی بخوب بمشینن و ریوبریاوی شی اوی بکن اره ما کوردینه کریه کمیسیون کوردینه کریه پلاتفورم او حواله تورا زمان ما اف کار کوردینه کریه بس اوی بمشینن بارو و ناف خود بمشینه و oda bazırganiye nav xwede bimeşîne gelek deveredin pizîşkin sendîkane çibin yani me car bi car sed carî me ev tişt tekrar kiriye tu zanî partiye me siyasî gotine em ê bikin niha îro hinek partiye me hinek bajara tunene a gol seranserê welat û li nav metropolî Tirkiye heye yek jî mesela em bêjin HDP ye HDP dibêje ez ê vî karî bi dilgermî bimeşînim hevalê me dijî Liwanê hene, li Mêrdînê hene, li Diyarbekir hene, li Kube ew partî li Kube partiyê ku endamê min ha. Li Kube wê bixwe îmza bidin hev. Wê endamê wa herin mala, wê herin devera, wê herin nav esnafa bigerin, wê bixwe endamê wa bên vî karî bigrin ser xwe. Yani li hevatina me ev e û dûra geko bi rastî em hinek tişta gelkî zûd xwazin hema wilo du roja de xelas be min e mel pêşiya xwe demek dirêj daniye. Niha em bêjin roja zimanê Kurdî Pazdê meha Gulanê. Ya hin sê mehîn hene. Hin me nû dest pê kiriye. Yani hêdî gav bi gav wego İngilîz dibêjin step by step. Yani wexta got tu gelekî zû acele bike û hema tu bê wila na û xerab û nizam çi ev çi dibêjin ew bi amê psikolojiyek baş pêk nayne. Mel defa hewarê xist. Mel defa hewarê xistiye. Ez naxwazim dubare bikim.
مل دفع هواري خستيه هر کس وگو حوال دبیجن برپرسی ویشیه کس برا خونه دویالی ویالی فمن هاي رو مناقشات دي هي مثلا هنك دبيجن غرق بارتي سياسي برسا زمان دانه كيفن سيفيل والانا سيفيل وخباتا سيفيل ككو ازيك جوا حوالا من گو بری 30 سالی 40 سالی مستر خباتا سیویل نویساندنه ما تما گاندی نب متد سیویل ولات خلاص کرد سیاسی بو مارتین لوتر کینگ لامریکا نه سیاسی بو مارتین لوتر کینگ ایگو سروکاتیا رشکاد کرد یعنی خباتا سیویل دوی الا الدروی پارتی سیاسی به او گوتنک نه تورید هيا وند انا زعما هناك فانتازي شخوره تشيتكن او بيتر يقولوا وقو مرات خوازقو هما يعني هما رخنبك لو هما بيجوا نظامشي كي رخنبك سر شعبا سر برا رخني خو بيجي ليه خباتا سيفيل ام بخو سيفيلن والله شرف خان جزيري حتى انها كلاشكوف نخسي دستي خو ام سيفيلن مجلي عسكرنا المنه يعني مناقشه ام دكن هنك حواله الدردور القرزيك مرزيكا يا براش كرما خوره بيشي او كردي فير ببن كردي بعلمن بكردي داخوازه تشتابكن دورا حدود خوش زانبن مرو بپارتی سیاسی سازی سیویل را ببارو را پزیشکار بصندیقه حما ولو بچکی تنازیه بکجی نگلکی اخلاق کی باشه yani دفرده من herkes ego naxwazejî bere naxwaze yani em zorê kesî nabêjin ême em PKT'ye xwe re dibêjin PKT'ye me kîne partiyê siyasî ne vego ne partiyê siyasî ne û bine di partiyê got ne nav medene ew jî di programê wa de perwerda ziman heye û zimanê fermî heye li cem Haqparî jî heye û li cem Hüdaparî jî heye û va ev partiyê got nûh jî ave bûne got weqal kir got hevala got em ê wa jî ziyaret bikin em ê ji wa jî re bêjin lê müsaade bikin ev îro sê çar roye me ev qase insan anî cem hevdû me ev qase mesela organize çêkir me plansazî kir me daxuyanê xwe çêkirin 24 saeta heval vî karî dadketin nihayê ca hêdî gav wê imze bên kom kirin nizanim yani hinek heval gelkî zêde acele dikin dura mesela Ewropa ya hevalê Ewropa me ji warê nameşan bine adresa navnîşana herkesî li ba me tune yani belkî ez Komela Federasyonê Swêd nas dikim ez belkî ez ê bêjim a Danmark ez nas dikim lê hemirê xistinê Kurda li Ewropa em nas nakin me ji hevalê xwe gotiye pêwendiya we kir hebe bi wa re bêjin bixwazin em ê pêwendî bi war dênin bixwazin em ê telefon bikin bixwazin em ê namê ji wa re bişînin lê yanî ê me jî em ne dewletekin derfêtê me dewletbûnê tune ne keko gol her derê li her darî şaxê me mesela heval gava dî te tiştê gotir bê ciwan haco me biçû pêr ma kî naxwaze wêr berî du roja sê roja kekê min şivan dostê min şivan perwer li ser ziman stranek çêkirbû bela kir herkes kare ji aliyê xwe de vî karî bike ne hewciye li bendî platformê bin hunermend bin ez ê ji we re bêjim şanoger bin ez ê ji we re bêjim rewşenbîr bin nivîskar bin çi dibin propagandîst bin mitir bin ya çi dibin beraber bin biborîne ana hin Kurdê me jî wisa hîn bûne mesele heta ana wisa hîn bûne yani dawet yan jî ziyaret yani em ji bo kesên ki Ewropa ez dibêjim yani li gorê me ew ki Ewropa pir giring e yani lingê Ewropa pir giring e yani hûn dixwazin ev ling hîn aktivtir bikin bigîjin ew ki yani rojek ser hene sazî mesela gelek saziyên me hene yani Ewropa saziyên yani êmerdin yani tijene kekê enwer min rojek neçû me nama xwe nama banga xwe me li paragrafekî me lê zêde kir me ji Kurdê me gol wir heye mesela Komela Federasyonê Swêdê bi me re pêwendî danî direkt min ji wa re jîşan yani hevalê min hema hevalê me ne Kurdî yani kî bixwaze em ji wa re bişînin bera vî warî de ya ez rece dikim hecetê biçûçek tiştekê biçûçek dernexin pêş wala kesî filan keso ji ber negotiye û bêvan keso ya bu tu xwediyê vî kariye min em komisyon tor ez ê ji ter bêjim platform hemû tişt ji me nayê em destê me nagiye her deverî lê em dixwazin min herkes aliyê xwe de gotin online me got ser çava online têl mala xwe rûnê tê imze bike ya yani gelkî zehmete gotil mala xwe ma min ev îro bi heftayê hemû televizyona de nasibe ez va ji we re bêjim ez ê sibe hem Ronahî TV mesela ji bo Kurdê Rojavayê em ê wir jî yani heman tiştî bêjin ji bo Kurdê Başûr sed carî em beşdarî programa bûne hevalê me dî dîsa wilo yani em bi her hawayî vê derfêtê bi kartînin gom xwe bigînin Kurdê me gul dervene lê wallah gelek carî ê me jî hema dibe aynî rojê de aynî deqê de aynî saniyê de ber herkes xwe bigîne yani
نممکنه گوان فیزیکی خو بگین وانا ام کارن سریا مدیارات سریا حوالی گو بریا سوسیال مدیا جیتکن او جدی ساولو yani gav dve em berhevde bi gav dve em pişkirtiya hevdu bikin mahne besin yani herkes cealiye xwe paleye bikin yani jva gotina pêv nizanim em çi bêjin ha yani ev kampanya ûlo wê milyona insan bên cem hevdû wê imze bikin xwedê hinek jê li mala xwe rûdinê va em weşanê dikin kekê enwer ev bi heftayê em weşanê dikin berîn ha jî dîsa min û kek Murad û kekê Xeyreddîn û dura hevalkî me nivîskar hebû Mehmûd Lewendî me bi hevre dîsa servî karî me dîsa weşan kir van ha dîsa em dikin yani ev kesê gom digihên wan gerek ew xwe jî ji hevalê xwe bêjin ji dostê xwe bêjin ji derdora xwe bêjin niha bi milyona Kurd ray didin partiyê em bêjin evê wan bê Partiyê Kurdî ya jî bingehê wa Kurdî ye yani herekî ji yekî re bêje ji dostekî xwe bêje wê dîsa bigihê milyona yani hemû tiştî li bendî komisyona min nehêlin yani birastî neheqî gelek mezin e komisyonê ji we ranî heta niha me fermî dest pê kir me li defê xist me li zirnê xist êwî jî ji kerema xwe re xwe bidin binbar hêdî û dura ne gav kulû mezin e mesela bêjin tutkarê ser online re rehet imza xwe bavêjî belkî pirsin teknîkî derkevin ez nizanim ez dûr de ne gelkî şarezame lê yanî mero dikare seber va tişta ji hev bipirse yani ba min ne gelekî ûlo tiştekî got mero ji bir ranebe û ez bihêvî me min ez ji wer bêjim ez bihêvî me kî çi bêje bila bêje êm em ê karê xwe dewam bikin û ez hêvî me got Kurd bi milyona imza kom bikin û em vana bikin dane em bikin bingeh û li ser vêna em daxwazê xwe ji dewlet têre jî bêjin dewleta Tirkî jî bêjin û navnetê wî belê Birêz jî zîrî Bayram Ayaz pirs kiriye yani min jî ew gotî kana dibe berhevkirina imzayan da imzayên dijital ne esasiye ya esasî imzayên ser kaxizan e rastiya xelkê me ev e ev kar heman demî divê serwextkirina xelkê Kurd e keko ev yani kekî bayram nas dikim ez karim silavê xwe jî re bişînim yani ne hemû tişt asas e niha ne îrade ye ne daxwaze yani wexta got em bêjin wela me li ser online ev qase imza dan hev û dura adin jî em ê ji xwe bidin hevdû partiyê me wê bidin hevdû me dest pê kiriye serokê partiya hema imze kirine însanê rewşenbîr hêdî imze dikin em ê wa jî bînin lê tiştekî got bêje wela ev ne asas e ev ne her tişt asas e çima yani kesekî got Ewropa be li ser online dîtina xwe bêje çima ne asas e ji bo me dane ye em ê bêjin ev qase milyon însan gotine bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî bila bibe zimanê perwerdî yani wekî dî ba min hewce nake mero zêde virde wirde here yanî xwezî imkan heba li Ewropa jî ev kampanya fizîkî dest pê bikire ma kî çi dibêje bera bikin Birêz jî zîrî ana kek Nûrî Sanir pirs kiriye awqat em silavê xwe jî dişînin ji wî re dibe li Ewropaya Ronî Aydin dere ji bona vê meseleyê serî li neyê UNESCO kiriye bi serê xwe an jî bi xebatê were ye na ne xebatê me re me gava dî behsa ewlo kir ji xwe yani ez nizanim Aydin dere çi qasî li ser navê me ya jî li ser navê torê ya li ser navê wan yani çi mafê hevalekî wilo heye got here va tişta bike yani çi mafê wî heye kê ji ber gotiye kê yani camêr ji xwe re dike bera bike yani ma em nikarin mane her kesî bibin ma hevalê dî jî dibêjin gelek li vir jî işte xebata we nizam çawa ye û gerek we wilo kirbaya na hez Kurdê jî dibêje dibêje her miracat bike bera bikin ma me yani kî çi bike bera bike lê ne li ser navê me ye ne li ser navê platformê ye ne li ser navê tor û ziman çanda Kurdî ye û ne li ser navê komisyona me ye ev karê got em dikin wexta got encamê wê derket em ê bixwe ser lêdana bikin li UNESCO jî û li parlamenta Tirka jî li deverê dijî Birêz Fehlê Qaya jî gotiye hûn kanibin têkiliyên navxweyî de koordîne bikin û li ser xal û ziman xurûmek hevgirtî avakin bêguman hûn ê ser bikevin me ave kiriye ke kuma platforma zimanê Kurdî herî platforma zimanê Kurdî saziyên navdewletî me fehm kir herê ana em derbasê ew bibin kek wehîd kek Xeyreddîn jî xeyli wexte ew nekiriye naxiye ana kek wehîd yani ana meseleyê ew imzayên kaxiz ez ji te re jî pirs bikim yani ana ev dema pandemî me pir behs nekir hin kes dibêjin ev ne wexta wî bû ev
kampanya dest bikir ji ber ku pandemî heye. Erê pandemî heye lê mesela ziman jî ne asekne. Wek niha berê hevala got yani zimanê me hêdî dihele. û ji alîkî dirê edibên tam di wextê de li Tirkiye jî Tirkiye dixwaze di nav xwe de ji bo xwe hin guherîna bike. Divê dengê me Kurda jî hebe. Yani fastekê me yên Kurda jî hebe. Yani madem hûn dixwazin makazagonek nû hûnê çê bikin binê pirsgirêka 25 milyon Kurdên ke li coğrafya Kurdistana Bakur û Tirkiye dijîn ev yek jê jî ziman e û 25 milyon Kurd dibêjin ki bira zimanê me bibe zimanê fermî û bira zimanê me bibe zimanê perwerde. Yani tam wext de yani niha makazagon tê münaqeşe kirin û niha dixwazin hin guherîna ji bo xwe bikin. Em ê jî bibêjin ki wexta hûn guherîna dikin divê hûn xwestinên Kurda jî bigirin ber çava. Yani prosesa amadekirina kanûnê bingehîn de behsê Kurdan dibe gelo. Yani niha xebat zehmet lê dîsa jî ev nexweşî divê pêşiya xebatê me jî nekire. Yani em herkes li dora xwe, li malbata xwe, der û dora xwe yani îro em erê pandemî heye çûn hatin kêmanî çêbûye lê berê dîsa jî herkes diçe dikanê diçe hinciya yani herkes li dikanê kare imza bike. Em wê têkiliyê me bi hemû saziyan re hebeke em ê çawa bi hevdû re xwardîne bikin. Yani tax محله به محله گند divê em bigerin. Yani em bigerin em dibêj milletê Kurd yani em bêje ki hezkirên ziman divê em xebatê xwe bê westan em bikin. Neke yani em bêjin ki bes li ser onlineê. Na. Divê em bêjin ki niha belkî serê xebatê de ne em xebata me kriminalize bike. Em ê yani li kolana li her derê jî yani sibê roj bi îzin be, bi destûr be, bi müzakere be em ê standard bikin. Yani em ê bikin rojeva 25 milyon Kurd. Ji bo wê jî ji bo ke em bikin rojevê jî çiş destê me bê em ê wek komîsyon em ê plansaziya vî havî bikin. Spas Birêz Wahîd Aba. Birêz Xayrettin Altun. Ana ev proses te ev yani heta niha tehdîdê çi şexsî çi jî aliyê dewletê çê bûye ser we yani yan jî de ihtimal hebe çêbe. Heta niha xebatên me de herê astengiyek ji alî dewletê hatiye nîne. Lê belê wekî we jî di riya medya da takîb kiriye 20 Meyê da remza yekîtiyê ava bû. Ew remza yekîtiyê de dawa zimanê Kurdî wek kevirê mîhengê ye. Mîheng e. Tedî bi divên kevirê eyarê. Ew kevirê mîhengê kî xwe biçiqasî tevlî vî bike muhîm e. Ana em Kurd hebûn û xwebûna xwe bispêrin misada dewletê, dewlet misade nake. Em wê zanin. Lê belê hebûn û xwebûna xwe me bi xwe dest pê kiriye. Kerwan kî birê ketiye. Ew kerwan birê da ew birê ku pêk be. Wekî hevala jiyanê ziman. Ev dest pê ker. Yani dewlet bi çi awayî were ser me jî ew xebat berdewam be.
Ez karim ser imzayên fizikî jî hinek şove bikim. İmzayên fizikî mühim in. Wek tedî kek bayram jî anîbûn ziman lê ewek internetê de jî devam ke ew jî gelek mühim in. İmzê fizikî çawa mühim in? Merev têkiliya fizikî bi hev radike. Têkiliya fizikî pir mühim e di pêşveçûnê de. Lêbelê ez ana biriya çarpel medyayê bangek dikim. Li partiyên me, li saziyên me. Heman li platforma Zimanê Kurdî ji taxan ewek dildarin, ewek dilxwazin bira werin têkilî deynin, bira forma bi xwe re bibin. Lêbelê daxwazekî min ê dinê jî heye. Medya meya civakî û televizyonê Kurdî wek bi awakî tiyatral mirov çawa ser internetê îmza dabe. Awakî tiyatral diye bê ziman medya Kurdî de ew pir baş bibe. Ev ya jî xebatek dinê ye. Lêbelê ez we tişkî dinê gotibû naskiriyê Kurda ewekî navdarin. Ew bira tevlî bibin, ew ê xebat li ser wan jî were çêkirinê lê xebata me xebatkî demfire ye. Pandemî nabe maneyê xebata me. Pandemî ew li hîviya pandemiyê bisekinin em ê dîsa karê xwe bispêrin cîkî dirê. Ji wê yekê pandemî engel nîne lêbelê îmza fizikî bi her awayî gerek seran ser Kurdistanê berdewam be ev pir mühim e. Spas Birêz Xayretîn Altun. Dema me jî qediya ye bi rastî me li ser pir tiştan me axifî û ana çend pirsên yani pirs xeylî zêde ne lê em hevalên re jî re bixwazin bila çend heb bînin li ser ekranê. Birêz Henefî Turan pirsiye gotiye gelo hûn li Amedê serdana partiyên weke Dewa, Gelecek, CHP û heta AKP'yê bikin wê çawa be wê lîse helwestêk bi wî rengî guftûgo kir navxe de. Birêz Cizîrî tu dixwazî tu karî dersê pirsî bidî. Ne tenê li Amedê niha wexta got tu herê partîkî siyasî ziyaret bikî serlêdanê bikî divê helwestek wa hebe got ê Amedê jî û ê Mêrdînê jî û ê Rihayê jî buwa re bin. Em karin niha mehellî li Diyarbekir em karin herin cem ev partiye got kekê Henefî dibêje lê yanî me çima tê li Mêrdînê jî nere, çima tê Rihayê ne, çima tê Wanê nere. Lê em li bendî fırsetekê ne got em karibin navendî va partiya ziyaret bikin. Me çawa partiyê din ziyaret kirdim ê wa jî ziyaret bikin. Yani acela me tune dura ez ê vê vegirîdayê tişkî dî ji we re bêjim. Min niha bi seda bi hezara hunermendê Kurd di nav di civata Tirka de xwedî pozisyona gelek baş in. Navê wa heye Bingolî ne, Diyarbekirî ne, Mêrdînî ne, Hekarî ne, nizanim ji ku ne, welhasıl ji bajarê Kurdan e. Bi hezara hunermend hene. Roj bi roj her heftê 15 roja carekê me bang grûbekê kir. Nivîskara, entelektûela lê bihêlin yanî gav bi gav em herin. Manha carekê re hemam Tirkiye xwe vala bikin. Û em her tiştî bêjin hema aş û baş bigû hevdûxin ne baş e. Em ê mesela piştî demekê em karin ban ew hunermendê got mesela eslê xwe Kurdin, Rihayî ne, Diyarbekirî ne, em karin ban wan jî bikin. Em karin ban em bêjin siyasetmedarê got nav AK Partî û partiyê din de ne wek hevala got em ban wan jî bikin. Ban em ê bêjin rewşenbîr û nivîskar û çepgirê Tirka ê got xwe dost dibînin wek hevala gotin. Lê tişt gav gav e. Min e wê rojê me civîn kir, roja piştî wê na mamoste İsmail Beşikçî telefonî me kir. Edward Virgward bêjim ji hevalê xwe komisyonê jî re got. Yani mamoste Beşikçî dibe we karekî pir baş kiriye, karê xwe dewam bikin el pişt we me. Yekî wek wî ji ber xwe ve. Telefon dike ji me re dibêje el pişt we me. Yani tişt gav bi gav me hêdî dest pê kiriye. Ez hêvî dikim got ev kampanya wek xelekê got li ser avê yek kilo mezintir bibe û here lê sebir lazim e. Piçekî aqil jî lazim e. Mero çi metoda bi kar bîne me hema wilo mero zêde acele bike jî mero kare eş ku zanim xelbûngê dîwara xwe û xelbûngê nizam çi ne lazim e. Divê em sebir bin, xwe ragir bin, me çilo heta niha platform
و تور آوکر و معنی حتان ها امی ویج باریکاریا دوستا و حوالا و اشکو زانم ایگو یعنی خمخوری زمان کردینه ایگو دلی واج بو زمان کردینه خمی بمشینی yani. بله. Tamam, spas. Heval dikarim pirseki din binin li ser ekranê Muhammed İleşmek gotiya silav û rêz mamosteyên hêja gelo pênasekirina vê qursê ya rêk û pek çawa ye hûn dikarin rave bikin ji ber ku gelek kes pênase dikin lê nizanin ka hat pejirandin an na. Mifhem nekir. Çi kurs? Kîjan kurs hediye? Silav û rêz mamosteyên hêja gelo pênasekirina vê qursê ya rêk û pêk çawa ye hûn dikarin rave bikin ji ber ku gelek kes pênase dikin lê dizanin ka qet yani ez min jî pir fehm nakir behsê ew kampanya dike ez dibêjim. Efkarım bibersiyim, xasım femkir. Kampanya. Rêz Murat tu kariye bikî behsê kampanya dike. Belli besa kampanyayı dike yani ev jî dibe birêk û pêk hûn karbin bes bikin kemer çawa imza dike û de encamê da mirov rast kir ya rast nebû tiştek şaş bû birêk û pêk hûn vê parve bikin baş dibe. Rêz Murat Bilgiç tu dikarî dîsa terîf bikî ana hevalkî dîsa nivîsandibû eybe çima pere digirin yani ji bo malperê gotibû. Yani malper dîsa tu dikarî îzah bikî yani malper pere naxwaze yani keko yani ev sualê got em ser naqşe yani Evet. sualê got münaqşe bikin yani kekê Murat deh carî izah kir mehema got em neldû tiştê wilone lê yani eger ev şirket bêje alîkariya min bikin wala hesabê wê jî nemê bidin yani ma hesabê em ê bidin yani nizanim hinekî heval bera bêna belê Mamoste ew hebe ez bipirsim jî yani bi hawayek ew vebjêrk rakirinaw pêkan ne pêkan yani bu ji xwe ber lê zêde biye em tişt daxwaz ke wisa nakin lê heke rêyek di ser da em pere bidin ku ew rakirinaw pêkan be em ê pere bidin bira wî rakin ji wê derê yani em pere naxwazin em ê pere bidin bira wî li wê nîm ve ku pereş kesî dixwazin em ê bêjin ya pere em didin ji kesî ser navê me naxwazin em ê wî perê bidin lê ew wek ew kê yani ne ku ji xwe re jî dixwazin yani heke ev kampanya hûn dixwazin bi rêk û pêk here yani wek mekanîzmakî çêkirine divê mezin bive û ji xwe li serê ew kê dibêje ez bi çend xala hema Kurd bêjim yani nav mail piştnav dikî dibêjî pêl îmzayeke dû da rûpela duyemîn dertê dibe te gava destpêkê derbas kir gava duyemîn ji bo vê kampanyayê mezintir bibe bi ser keve tu dixwazî ji van vebjêrka hepkî bikî di wan vebjêrkê da ya yekî dibêje bi alîkariya pere dikarî bikî ku tu bixwazî ya duyemîn rûpelên Facebook, Twitter, WhatsApp û nizanim navê wan çi hebe hemûya rê dike dibe bi van hawa tu jî bigîne kesên din yani bila kes pê bihesin va kampanyayek bi vî hawê heye mesela ev vebjêrkek baş e bi vî hawê millet pê dihese yani linkê nizan çawa bigîjin linkê wan dema ku parvetker rasta rast link jê re diçe li herî jêr jî dibe na ez bi îmzakirinê bes dibînim ez ê tenê îmza bikim ji niha ji vêya pê nikarim tiştek din bikim dû wî da gava sêyemîn dibê tu dixwazî şîroveyekî jî parve bikî her wekî din bixwazî dikî nexwazî tu dibêjî na ez tişkî wisa jî nakim lê ez vê jî bêjim ji bo bi rêk û pêk gelek ji me re jî pirsê bi vê hawê hatin ji bo bi rêk û pêk îmzakirinê em ê hewl bidin demek Kurd de vîdeoyeke profesyonel wisa bi peyvan heta em bi çavê xwe nebîn em pir ew jî nabin peyvandor nakin wisa bi dîtbarî bi hîsbarî vîdeoyek ku bi rêk û pêk îmza pêk werin ew ê were çêkirin Ana em bi temaşevanên xwên hêjara em ew dikin lêborîna xwe em dixwazin yani em ger ku em pirsê wan hemû li ser pirsê wan em ew bikin em ê heta sibê em li va bin ev ya jî nemimkin e û em wekî gotinê dawî em ji mêvanên xwe re dixwazin Murat Bilgiç birêz em bi te re dest pê bikin wekî gotinê dawî tu dixwazî çi bêjî em ê biqedînin Belê mala wa beş bu bernameyek bi vê hawê em hêvî dikin ev dengê me yê ji bo hebûnê bigîje
hemû kesa û hemû kes kampanya xwe bîne me kek Şerefxan got hevalê me hemû anî ziman heval Wahîd anî ziman heval Xeyreddîn anî ziman em dibêjin mafê min bi qasî Kurdê civakê kî dibe bira ve bi qasî wî ye ji wî zêdetir nîne em bi hawayekî bi rêk û pêk em ê çawa kar bin vê kampanyayê ser bixin em plansaziya wî dikin bar digirin ser xwe di hêlek da hebe erê xeterek hebe em bêjin ji me re lê mafê her kesî jî bi qasî me heye ku ji bo vê kampanyayê belav ke bi ser bixe ji bo zimanê me ye pêşeroja me ye yekîtiya me ye hebûna me ye kerem kin me dest da hev gelek kes destan hev partiyan saziyên civakî kesên rewşenbîr pêşeng kesên ku ji rêzê dest dane hevaneka derketine rêyek ji bo pêşeroja xwe ji bo ronîtir be kerem kin cî we jî li vê derê heye mala we ye kes hewce nake kes bang li we bike mala we ye kerem kin hûn jî ji bo mala xwe gavek bavêjin tiştek bikin û di encamê de ev kampanya ez bawerim ew pêşeroja Kurda ronîtir bike em wek saziyê civakî jî ez li saziyek civakî dixebtim peyamê ku derên dema gelek zêde bin em ê jî ji xwe re jê peyam bikin em ê bêjin gelê Kurd ji me çi dixwaze demek divê li gor wê em jî xebatê xwe xurtir bikin yani em ê hemû jê peyam bigirin lê ew ê pêşeroja me ronîtir be em ê bi ser kevin ez bawerim spas spas birêz Murat Bilgiç ji bo beşdarbûna we em serkeftin dixwazin birêz Wahîd Aba wekî gotina dawî tu dixwazî çi bêjî em ê biqedînin siyaseta Bakurê Kurdistan cara yekem e ji bo pirsgirêka milletê xwe pirsgirêka ziman cara yekem e hema bêjikî tevdên beşa siyaseta Bakurê Kurdistanê tê cem hevdû û bi yekdengî dibêjekî wek millet divê em di zimanê xwedî derkevin û em ji dewletê jî dixwazin wek millet divê zimanê me bibe zimanê perwerde û zimanê fermê yani veya yani siyaseta Bakurê Kurdistanê piraniya siyaseta Bakurê Kurdistanê li ser vî havî hatine cem hevdû yani em dinêrin li tevdê milleta wexta nirxên wanî netewî bibe pirsgirêk tevde tên cem hevdû û cara yekem e li Bakurê Kurdistan hema bêjikî tevdên siyaseta Bakur di mesela ziman de bûye yek û bûye yek helbest ez veya pir hîn dibînim jibkî di sehê de jî tevdên milletê Kurd divê pirsgirêka xwe xwedî derkevin li vê kampanyayê em xwedî derkevin û em bi ser milyona ne milyonek bi ser milyona kevin kî em wek millet mafê xwe ziman dixwazin spas ji bo nêrîn û beşdarbûna we birêz Xeyreddîn Altûn em wekî gotina dawî em nêrînê te bigirin kekelwer ez her dem viya dibare dikim divêm zimanê Kurdî zimanek pir qedîm e heta niha serqedîmiya xuşîn biya heta hatiye îro hatiye gîştiye vî merhaleyê feqet pêşveçûna kapîtalîzm û liberalîzmê dünya pir piçûk kiriye zimanê serdest li zimanê kêmnetewe veya zimanê bindest hatiye ferskirin ji wê yekê em gerek pir baldar bin ev kampanya wek hebûn û tunebûnê ye xetekî bajarekî de nîne ev seran ser gerek gelê Kurd pişt bide ev zimanê qedîm ji bonekî serpiya bimîne
او لوی ولاتی به زمان فرمی لوی ولاتی به زمان پرورده ام خبات گلک مهمه وکه شرف خان بلیف کرد مدرس فکریه بریا وجه هرک والا هرک پیشنیار آنینه من اون پیشنیار جی خوند آلیکاری کرده بمرا ام سپاس دارن لبله اوی ددمکی بردوامی اوی گرک حتی و حتی هبه حتی ام بگی جنبی مراد و مقصده گرک ام خبات بردوام به تدا و استانتون تونه به کار دنبوری نینه دوی دا و استاندن تونه تشتک بالا بکشانه سرچند جورزه پرپرس هاتن پرس کرن لبله یکی نپرسی ام فرما امضای فیزیکی جکه بستینن چوا بستینن اویاج پرمیم ام خبات متنینه ام خبات او بردوام بکن حتاش دسته موره امی بخبتن لبله هر کوچه و هر کلان تاخ باجار باوکی چالاک گرک وان امضای ام برهف کن و جوراجی اسپاسداریا خو دبیجم و ملدای دستای بی کمپانیای سلاو ریز دبیجم زور سپاس دنگه ککن ور نایه گرتیه دنگه ککن ور Tamam. Em spas dikin kek Xeyrettin Altun ji bo beşdarbûna we. Malî we awe. Birêz Şerefxan Cizîrî û wekê gotina dawî û dixwazin çi bêjin em ê biqedînin. Divê pirsê de gotina dawî tune. Ji bo bernameyê, ji bo ne kampanyayê. Ji bo wê ev xebat berdewam bike. Ji bo bernamê em spasî we dikin, spasî êgo em guhdar kirine, êgo me temaşe kirin, êgo pirs pirsîne û ez vê bêjim me dest pê kir ev hevalê platformê û hevalê torê em hêvî dikin heta got Kurd bigên mafê xwe ev xebat dewam bike. Ha îro emin sibe wê hinek dîbin Xwedê alîkariya Kurda bike got ev tiştê ku em dibêjin di salekê de du meha de em dest bixînin. Lê wala ev 200 sale got Kurd ji bo hinek mafê xwe têkoşînê didin û hîn jî berdewam e. Me gelek kes di vê rêyê de qurbanî dane. Gelek koçber bûne, êgol Ewropa, êgol deverê din. Ya ez naxwazim lîsta ûlo dirêj bikim. Lê vêna divê zanibin ev xebat divê berdewam be. Yani heta kengî heta Kurd negihên mafê xwe rewa. Îja îro em qala ziman dikin. Warê di de hevalê dî qara tiştê dî bera bikin. Me xwe ji bo ziman aniye cem hevdû. Em ê vê xebatê bikin. Wê bidû me jî de ez bawer ma wexta Celadet Bedirxan dest pê kir piştî wîna got bisekiniya çê dibû. Ma wexta got Seydayê Cigerxwîn dest pê kir û Kurdî nivîsan û çî kir got piştî wî ew Osman Sebrî û gelekî sanê dî got qut bikirina bilkuba nayîro. Ya jî komelê me got mesela bêjin Kurdî derbê ez ê bêjim Tezepê ez ê bêjim niha îro platforma me yê berî wana kovarê me got derketin tîrêjê roja welatê rizgariyê ez ê ji ter bêjim ê me demokrat bi navê demokrat hevalê got derketin li derveyî welat çi qase kovar û tiştê me got derketine min ê îro dîsa bi şiklekî berdewam in. Divê em bi vê hişmendiyê bi vê nêzîkbûnê em li pirsê xwe binarin. Ne got em bê wela ay wela em me wezîfa xwe bicî anî û de bera her tişt xelas bin na. Em îro em vê dikin sibe wê nifşek dî vê nabike û ez vê dixwazim bêjim xebat berdewam e. We got Seydayê Tîrêj, Seydayê Hêja bilbilê şadî de dibêje ya ey heval barê me welat riya me dûr e. Bawer bikin riya me dûr e û bela dûr be jî. Lê em ê herkes ji aliyê xwe de paleya vî îşî bikin ez duê baweriyê de me û spas dikim. Spas ji bo beşdarbûna we. Belê temaşevanên hêja, temaşevanên çarpel medyayê îşev me ji bo kampanyaya zimanê Kurdî ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî kampanyaya
imzayan ku atiya destpêkirin me bi muhatabê wan re me bernameyek çêkir berdevkê platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî mêvanê me bû û endamê Komîsyona 21 Sibatê Wahîd Aba be mêvanê me bû. Dîsa endamê Komîsyona 21 Sibatê Xeyrettin Altun û dîsa endamê Komîsyona 21 Sibatê Birêz Murat Bilgiç mêvanê me bûn. Me qasê 2 saet me bername çêkir ji ber ku we me temaşe kir we wexta xwe da me em ji we re spas dikin ji ber ku mêvanê me jî beşdar bûn û nêrînên xwe anîn ziman em ji wan re jî pir spas dikin û em jî hêvî dikin û hêvî dikin ku ev kampanya bigîje armanca xwe û gelê me rojvîrên me hunermendên me nivîskarên me û siyasetmedarên me hemû jî piştgirêke xurt bidin û em zimanê xwe bikin zimanê fermî û zimanê perwerdeyî bi wan daxwaza em diqedînin em ji we re xatir dixwazin xatirê we bimînin xêr û xeşî de.